Belê belê belê. Belê belê wa belê. Herin cem apê Silê. Belê belê wa belê xwe bavêjin apê Silê. Xwe bavêjin bextê wî bera bidê ma wê kerê. Birakê ez de şêr ser çava rihê min. Osî ser çava. Behcet Sadûn ser çava. Eymeno bi xêr hatin. Hesen Berwarî ser çavê min re. Hekîm Elî ser çava. Cûdî Botan ser çava. Hê min negotî êvar baş biraderkî kamîra ji min re şandiya hay Eyvan. Ev çi ye? Çi? Dengê min vegere babo. Hey. Dengê min baş e cemo. Êvara we tev de bi xêr bê, bi xweşî bê. Ser çavê me hatin û tev de Mihemed Sebrî ya hela ya hela bi xêrê Xwedê Mihemed Sebrî. Ser çava hatin. Birakê Emer tu jî bi xêr hatî. Bado çawanî bado tu sêdê te gihand te negihand te birako. Ez hêvî kim û tev de baş bin û tev de rehet bin. Xwedê haydê kamî reşta re nayê birayê haydê bêmetikî. Em çixara xwe xelas kin. Bir hemkî zêde bibin parve bikin biraw. Xebat bi xêr hatî xebat çawanî. Serçavên birakê Şengal Bakur. Kuro deka navê xwe li xwe kin. Êvar baş. Êvar baş. Qehreman, derkevî bibehdilî, derkevî bibehdilî, vê bênamûsanê derkevî bibehdilî. Domî behdilan, domî behdilan. Dengê te qut be, dengê te qut be rihê. Qertebînî, domî behdilan do. Min got ev bênamûsê qertebînî. Bênamûsê qertebînî derkev pê re wî bibehdilî. Domî behdilan. Ez ana jê diçînim min dernaxîne kuşko. Tu behsa tu behsa kedirokî. Ha kediro. Ku ya Xwedê diştexeliya nizane ser hev bêje. Ku Xwedê Yani batiro. Bu Xwedê Xwedê kedi kedi. Diştexeliya nizane ser hev bêje. Û xwe dike siyasî û siyaset û siyaset jê diştexile. Bela xwe jê veke xwe jê xwe pê az meke xwe pê az meke ruhê min. Tu çi xwe pê az kê. Sefhayî bûye teneka zibalê ji xebera pê ve sefha wî de nîna. Me dernaxe. Bela xwe jê veke. Ew çiyekî bêexlaq di kudê de ye çiye sefha wî. Mamûsiv Mamûsiv qutbê qutbê ya te qutbê. Tê be qey Mamûsiv xwarinê naxwe çi bela wî ya. Birayê delal îro mijara me li ser gotina heşe bênamûsî. Bênamûsî çawa na? Bênamûsî çi şikl a? Çi reng a? Çi lon a? Bênamûsî bi çi awa ye birayê min? Yanî gelka ji me jin kiribûn namûs ji xwe re. Heger jina te dev ji te berda tu bênamûs dibê heşa. Heger jina te ser çavê min birakê min Şervan Badînî. Tu bi xêr hatî kezeba min tev de bi xêr hatin çavê we tev de maç kim. Yan jî jina te biya te nekir wela filan kes heşe bê namûs bûya. Tev de namûs hemû çi kiribûn jinê. Em ê îro li ser mefhûmê bênamûsiyê, li ser mana bênamûsiyê biştanin. Ka bê ma mana bênamûsiyê çi ye? Birayê xebat, ber hicûmê berdin me. Ez bûme pirzika ser zimanê wan bela xwe ji wan vekin. Teneka zibalê ya. Bawer bikin ji Xwedê. Ez û gelek nema çin ser wan, ser û pelê wan, em nema li wan hesin, em nema guhê xwe din wan, nema bare derkevin kin ku bibeecin. Wexta ema derketin wan hebikî bêhna xwe fereh dikin bi xeber û mebera ji me re dan. Vêce em nema li wan hesin, em hatine ser û pelê xwe, rû pelê xwe em ji xwe re dişteqilin ser kêfa xwe birayê min. Niha însanê ku xîret û şeref û namûs di sêrî de nebê bêxîret bê. Qurbana çavê te ew a. Mefhûmê bênamûsiyê wexta ku alem bê bi zorê di mala yekî de, di erdê yekî de jina yekî ji yekî bisînê. Ne ku jina te bi dilê xwe çû tu bênamûs bûyî na. Alem bê li ser axa te di welatê te de keça te li darî çavê te tecawiz bikê. Ew e mefhûmê bênamûsiyê. Bênamûsî bêdimîrtî ye, bêojdanî ye, bênamûsî bêxîretî ye birayê min. Bi çi qehremanî xaf ji wan tirsim. Ji wan tirek û vireka tirsim. Mane çend cara çûm min dev li wan çirand birayê min. Bela xwe ji wan vekin ji xebera û pê ve nadin. Yek hatibû serê digotinê hewar doskî. Biraderkî ji min re şand gore ya hewar doskî xebera dê û nizanim çilokê û vêca Ez du deqa mewlo min dî meqte'ek ji min re şandibûn sê deqane çar deqane. Wî jî betiro betiro jî ka telefon daye ber guhê xwe. Yanî teberuata ji bona zarokê digerê û ti kes jî teberuata nînadê birayê min. Haya ti kesî ji teberuata jî nîne. Û ew jî ketiye ne ew xeber ew xebera şerq û xerbe û şîmal û cinûb di redê û min rêbaza berzanî na. Ê weyla xweliya xweliya vê qadinyayê li serê wê rêbazê bê hekû rêbaz bin. Xweliya vê qadinyayê li exlaqê wê rêbazê bê hekû rêbaz bin. Ne'let li wê rêbazê bê hekû rêbaz bin. Û rêbaz ji we qebûl bike. Birayê min. Ka tu çi ji van re bêjî? Xîreta van û şerefa van û namûsa van. Birayê min, di salê di salê heştêyî wan de, di salê heştêyî de şeref û namûs li eswaqê nexasa li başûrê Kurdistanê hat firotin. Namûsa tu kurdî li darî çavê tu kurdî nehatiye firotin li başûrê Kurdistanê pê ve. Bê şerefiya ku hatî ser eqlîmê Kurdistanê nehatiye serê ti parçê Kurdistanê di tarîxa beşeriyetê de. Û bê xêretiya ku eqlîmê Kurdistanê qebûl kirî ti parçê dinyayê de qebûl nekiriye. Û xiyaneta ku li eqlîmê Kurdistanê di nava wan bi xwe bi xwe de çêbûye li ti dewe li ti ewê Kurdistanê de çênebûye. Qurbana çavê wan. Heger ew rêbaz bin, heger Bedir û Şila xwe rêbaz bê, ne'let li wê rêbazê bê. Hema ji wê rêbazê pîstir çênebûye dinyayê de. Rêbaza bêexlaqa ya, rêbaza bêedeba ya, rêbaza bêterbiyeta ya, rêbaza bêxîreta ya, tu çi şikl û enwaê bêxîretiyê bêjê tê de heye mana wê. Yanî ka çi çî bi şeref û namûs di nava vê rêbazê de tu bînê heger Bedir û cemaeta xwe rêbaz bin. Vêce îro rûpela me, îro sefha me, îro mijara me di rûpela me de birayê min em li ser mefhûmê bênamûsiyê diştexilin. Bedir bîtaqa dînîtiyê di berîka wî de ye birayê min, Bedir û dewletê niha hev didaye mehkemeyê ji çêna wê Bedir terembêlê bajonê. Memnû e vê ji hev didane mehkemê evê birayê min ez ê ez ê bîtaqa xwe dînîtiyê bidim ez ne dînim ez însankî sehî me lê ez karim erebê bajonim. Ev heqîqet ke ez bêjim. Birayê Mesûd, tişkî min û Bedir li ber hev nine, serê min Bedir nayêşe zanê. Bedir însankî însanê ku xwe li pîsa xwe pîs lê bikin kom ew jî bê wek wan. Sefha Bedir û exlaqê cumhurê Bedir. Û muşahidînê Bedir bieşînin û binêrin bê ma çi exlaq li ser in birayê me. Bêcem naxwaze rûpela me bibê mijara me li ser betir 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 biştexlin birayê min. Em xwazin mijarê xwe biştexlin bela xwe ji wan vekin. Çiqasî min cem wan biştexlin em ê bêtir wan mezin bikin birayê min kêfa wan tê. Yanî navê wî ne Bedir e. Ba tir. Yanî ba û tir ji ber çi lo? Zêdeyî ba û tir heşe tişkî dijê nayê. Ba berdê û tirakê, ba berdê û tirakê. Başî ji bona zarokekî rabûne hemlekê got bi ên û pere bidin hev ji wê zarokê re. Ka hûn ê bibînin bê me çiqasî bidin hev. Qehreman Êzîdî bi serê xwe di heyvikê de 8500 euro da hev. Ez niha dengê xwe ez niha dengê xwe li camêra bikim û ez bêjim alîkarî ji filan kesî re lazim e, di wê şevê de bi kêmasî hezar 10,000 euro ez ê bidim hev. Ka be û tir ê çiqasî bidê hev birayê min. Yanî ba berdê û tira dikî. Zêdetir tişkî dijê nayê. Bela xwe ji wan vekin. Û ê golê Hesen pê re derkevin jî ji xeynî ba berdin û tira bikin tişkî dij wan nayê birayê min. Vêce bihêlin wan mijara xwe de ew bikin. Hema yekî ji we çû jî carê deynin ba ba û tir ya exî ba tir na na bavê ala ne batîr ba tir yanî herfa rastê çar cara deynin na na ez rica kim ti kes li ser navê qertmîn ya şaş neştexilê qertmînî milet kin birayê min em nikarin qertmîn ya hemiçka bi bedir re bihermînin camêr dijî navan de hene qet jî navan de hene navê qertmîn lê lê mamosa mamosa va got qertmîtî غدار ya zeman ka xaniye te çawa çêbû birake Şêxmûs birake Rojava tu çi xwazê me cawab bik bêje ji min re Mefhûmê bênamûsiyê çi ye birayê min? Qurbana çavê mefhûmê bênamûsiyê go insan bê namûsa te li darî çavê te bi zorê ji te bistînê. Go insan bê li darî çavê te bi zorê pê li serê te bikê, keça te tecawiz bikê, şeref û namûs û kerameta te tecawiz bikê. Di salê hefteyî de heta bigihê salê notî Şeref û namûs û keramet li eqlîmê Iraqê, li başûrê Kurdistanê li darî çavan pên hat pêlêkirin birayê min. Û piştî notî jî ew şingaliyê ku bahweriya xwe dabûn wan û wan soz şingaliya re dan, hiştin ku şeref û namûsa şingaliya jî li eswaqê nexasa bê firotin. Birayê Ka ji min re bêjin mefhûmê bênamûsiyê çi ye hin ji we ji min re bêjin birayê min. Ez xwazim hin ki ji wan re derkevin. Hin ki ji wan derkevin ji me re were bêjin bê ma mefhûmê bênamûsiyê çi ye ku wilo wesfê xwe din û xwe kirine mêrxas li ser van Facebooka û dibêjin ewa biguhê xwe birayê min bahwer kim. Niha çêbû? A çêbû. Were ji min re bêjin heger rêbaz Ew rêbaza ku grûpa Bedir bê û cemaeta Bedir bê nehlet li wê rêbazê bê. Ma îhtîramî ji camêra re ê ku xwe rêbaz tam dibînin. Lê heger rêbaz Bedir û cemaeta xwe bê nehlet li wê rêbazê bê. Mana wê ti exlaq û şeref û keramet bi wê rêbazê re nine birayê min. Rêbaz li ser xebera û bêexlaqiya û bêedebiya û bêxîretiya hatiye avakir. Êvar baş bira kesim ku tu bi xêr hatî bira. Êvar baş, silav û rêz ji bo te û temaşevana. Ser çavê. Bi rastî jî mijara te mijareke pîroz e ber wek ku her Ez hêvî kim te ser ba tir neştexlê ha. Na na na. Ne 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 dendika ber diranê me ye. Erê. Ewa ne hewce. Niha ez dixwazim tiştekî bêjim tu dizanî wek ku ez jî weşana çê dikim mêratê dibe ku devê me de tiştekî bi hêrs derê şaştî em tiştekî bêjin va. Hizbî pkk tê agir li me radike. Me dike binî erdê û derdixe. Dibêje ku tu çawa bi vî zimanî, bi vî uslûbî tu diaxifî. Me rexne dike. Vanê ku dibêjine em rêbaz in, ya yek mêr li wana de dernêye tîfî rûyî vana nake. Hema şerefa ti kesî şerefa ti kesî berî ya rêbazê li Siûdiyê wa nehat firotin. Şerefa ti kurdekî berî ya rêbazê li ti devere nehat firotin birayê min. Qurbana çavê te. Şingaliya jî pişta xwe ban girê da, baweriya xwe ban anîn, hiştin got şerefa şingaliya jî li eswaqine xasa bê firotin. Gelo eva eva mefhûmê Namûsî ev e, însanê bi namûs. Ev ne mefhûmê bênamûsî ye. Got niha hatine xwekirina nizanim mêrxas li ser van Facebooka û bi navê rêbazê diştexilin. Ez birayê xwe re tiştekî bêjim. Niha bi rastî jî mêjiyê vana de ez biborin weş cihê te yanê weşana te piçekî di plus 18 yani ê 18 salî jortir godar dikin. Evet. Yekî yekî bêfehm hebû bavî xwe bi ker diçû aşlo diçû derê din rokê kurî xwe dî go were were go erê go binê serî kîrî vî kerî de aqil heye serî te de tune ye. Ji wî re got. Zanî kurê xwe re got. Îca çi gotin bû. Biborin hevalên jin temaşe dikin jî biborin va sohbeteke. Niha van însanana ji bo ku zimandirêjiyê tevgerekê bikin, ji bo ku tevgerekê reş bikin, binê Ebû Qondirek heye. Ebû Qondire tu dizanî, navê xwe Ebû Qondire ye, yekî ji Efrînê ye. Ewî ne Barzanî hîşt, Ne dayika Barzanî hîşt, ne Mile Mistefa hîşt, çêr kirin çêr. Yanê ava wî derxist. Niha ew ê ku dibêjin em rêbaz in, ji ber ku ewa zimandirêjiyê ji Tevgera Azadiyê dike, piştgiriyê didine weşanê wî qirêjî ye û dibêjine ku va bijî nizam çik, bijî Ebû Qondre. Niha vana bi sîstematîk dixwazine van Kurdên ku azadiyê dixwazine lawaz bikin. Lê bila vê bizanbin ne ewna ne xwedayê wana ne çî wana dibin bila bibin qasî dendikekê qasî wek ku te gotî qasî tirekê dîsa yani dîsa tir bêhna xwe heye dibe ku mirov gêj bike. Bi xwazê ewna nikarin bigihêne tirrê jî. Ji ber vî avayî ez silav dikim. Serçavê min. Spas bo vê weşanê. Serçavê min. Ji te re. Silav û rêz. Serçavê min oxir bê silav û rêz birayê min. Çavê te maç kim. Birayê min çavê we tevde maç dikim û min tevde bi xêr hatin ser çavê me hatin. Ez xwazim hin ki ji min re derkevin bê me mefhûmê bênamûsiyê çi ye birayê min. Yanî tên xwe bi namûs dikin û xwe bi şeref dikin û destê xwe li sênga xwe din. Ew Kurdê Rojava ku digotin em Berzanî ne ku çûn Kempa Domuz, Kempa Domuz birayê min bûye kerxane, kerxane heşa. Heşa dûrî camêra lê ne sûcê Berzanî ye, nekin stoyê camêrê Berzanî. Yanî Abo Çîço got ku ûn tên cema ku em we çînin şixula ku em dor jinê we bikevin. Ew layîqê wê bênamûsiyê ne ku ew bênamûsî bi serê wan de bê. Birayê min. Çi kurdê ku çûye başûrê Kurdistanê. Yanî ez nabê hinkî ku ji devê tivingê filitînim bazana xwedê bazayî ne tê de. Lê yek jî qûnziwa ji başûrê Kurdistanê derneketiye. Û ez hêvî kim ji Xwedê ku ev ti cara venegerin nav Rojava. Ji ber ku bizirikî heram e, bizirikî tirsonek e, bizirikî bêzirav e, bizirikî ceban e, bizirikî bêxîret e, bernewin wê bêxîreta bêxîretiya xwe dîsa nekin nava Rojava. Hinî gomayîn jî ber biqelin herin Kempa Domuz, rûnin li Kempa Domuz. Ji xwe re karê xwe yî wî karê bi şeref bikin. Birayê min. Karê van bes gewadiya. Gewadiyê dikin. Bêxîretiyê dikin. Bazdana. Karê wan tirsonekiya. Bêziraviye û cebanîtiye birayê min. Bes betlê Facebooka ne li ser Facebooka xwe mêrxas bikin. Bes karin herin li ser li ser sefha batir derkevin, batir. Û ya dilê xwe bêjin û xebera bidin û gotina bêjin û xwe bikin mêrxas û xwe bikin betil lê li hember yekî nikarin derkevin. Ez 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 şeş cara bedir re derketim. Me hêj got batir. Bazana Xwedê baz bidê biraw. Bêje te çi ware bêjê. Me Newrozê wan dîtin. Newrozê got xwe kirine rêbaz li va dera. Heşey rêbaza Berzaniya ya li Iraqê çev serê min bûana êşê. Ev rêbazê Sûriye vê got xwe kirine rêbaz ev kûçikê me. Newrozê wan wek wek Newrozê kûçika bûn. Heta bi Newrozê wan Newrozê Sêwiya bûn. Te Newrozê Apoçiya dîtin û te ê wan dîtin. Ê wan 20 insan bûn û Newrozê Apoçiya bi hezara alim derketibû birayê min. Apoçî niha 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 telefonkê bidin bê gelî milet rabin ser xwe li şer'a li kolana bi hezara alimê derkevê li kolana. Ê van got te telefonê bidê van tu bê wele şeref û namûsa we vaya. Vê kêlîkê û ranebin şeref û namûsa we ê werê bi firinga ranabin ser xwe. Ji xew ranabin. Erê tu çima cewaba min nadî kanî Efrîn kerdî bi sekna. Yaw dermond dermond. Were bi min re derkeve xwe bik zilam, xwe bik mêrxas, were bi min re derkeve ta ez bersiva te bidim. Ê. Şekala Êzîdiyê te dewla di devê te de. Êzîdiyê Sûrî simbêlê bavê te kin qeytanê qondera xwe. Gewad kurê gewada. Doremûn de bê ma çiye Dortmund ya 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 qondera. Wer derkeve kamîrê bişîne te ez ne'lel kir wecihê te bînim. Te ez çilo qondera 44 bikim devê te ta ba jî di ber devê te re dernekevê. Sê welek. Bes hûn ê mêrxasê ser te'lîqan û mêrxasê ser Facebooka de. Birayê hanî tu bi xêr hatî rehê me. Deverek nemaya goşê baz nedana. Ev ê ku xwe dikir rêbaz. Deverek nemaya got terka wê derê nedana. Û heşaş û meşaş û xwefiroş yanî barûtê ber qitkana. Barûtê ber qitkana hatine li ser Facebooka bûne mêrxas. Ez xwazim ji min re bên bêmefhûmê bênamûsiyê çi ya. Heger ne ekber bênamûs derkevin kebir we ji min re bêjin birayê min. Ma îhtîramî çend însanê qenc re got nav wan de ê ku bi rastî jî raşine meselê bi dil û can, bi kurdewarî, camî re ew jî xwe rêbaz hesab dikin lê bi kurdewarî rajin meselê. Lê ne wek wan tirrek û virrek a. Keber gewa dikî ji wan werê ji min re mefhûmê bênamûsiyê bêjê. Îbrahîm Muhammed. Êvar baş. Êvar baş birakê Îbrahîm. Sağ ol. Çawa yî? Çavê te maç kim çawa nî? Wela sağ ol. Xwedê ez jî du wekte carkê hema min got ka ez zû Xartimênê re derkevim ez ka çi bela wan hingî dere û bênamûsî ji qewla te weştixaliyê vala. Ez pê re derketim wela ez poşman bûm jî ema yanî çawa yî ev çîrokên û ştixaliyê wan berî 10 sala 15 sala her şev nefsa ştixaliya dibêjin yanî tiştek cem wan neh tune ye. Her şev her şev ew baydana malê birayê rojava rojava. Birayê min sxêf tiştik in. Sxêf tiştik in niha yek li Amerîka karê telefonê bidê te sxêfa bikê te. Tu jî te sxêfa lê vegerînî. Mana wî xwe bênamûs kir. Wî dest bi bênamûsiyê kir. Qurbana çavê te. Ev iştixalî û xeber û sxêfê go destê te nagihê ew ne mêranî ya. Lê ez dibêjim ew ê goldarî çavê wan şeref û namûsa wan ji wan standin. Ne ji niha de bi dehê sala. Ka ber yek ji wan werê min re derkeve ji min re ji min re mefhûmê bênamûsiyê bêje ma mefhûmê bênamûsiyê çi ye? Birayê min Birayê min bibûre birayê. Birayê qehreman, ana tu çawa nas bikê ku ev kîjan partî hebe ya herekak hebe ya fikrekî ku di nav milet de hebe bi ra rast e. Tu çawa nas bikê? Tê ewil herê raya dijmin tê dibîne. Îro pkk Sûrî û Tirkî û Iraqê û Îranê gişt hevdu civin ku vê hereketê ji hortê rajêne ji ber hereketa ku karibe ku çavê wan derxe di mentiqê de a bi serê Kurda rakirî bi rastî ev e. Bi rastî pkk. Mesen doz dibêjim bênamûsekî ji wan bê ka çiqas tade lê hatiye heta kîjan dereceyê dibêje çi dibêje Tirk muareda Tirkî dibêje Erdogan eskerê me kuştin di garê de dibê na pkk esmî. Ê ka vê însanê tê çi lê vegerînê? Mîsal ez bêjim. Yanî ev însan ana min e sîraet nabêna ehzabê de sîraek şer'î ye. Yanî çawa her însanek her hizbek ji xwe dixwaze ev e tiştekî şer'î ye. Ema şer'iyet çi bibe? Ya ema şer'iyet ya ema ku ku bibe dereca eşkere eşkere dereca eşkere eşkere xiyanet bibe nehcek hewê çaxê tu nas ki ger tu hedekî jê deyî. Yanî evana xiyanet û bênamûsî û derew kirine ji xwe re nehcek. Yanî însanekî Bi rastî jî yanî bi rastî jî gotina te di cihê xwe de yanî derew û bênamûsî kirine nehcek ji xwe re. Erê. Kirine rêbazek ji xwe re. Erê. Yanî her malbatek Kurd heye îro di Rojava de em ê bêjin şervanekî wî heye, şehîdekî wî heye. Dimnê zirûfê gelkî qasî de. Derdora wan giş dijmin e. Yanî ew qasî dijmin û ji xeynî ji xeynî derba piştê de a bira. Yanî tu ki ana însanekî piştî ew qas sal wextê DAIŞ derbas mantiqê tu ji xwe piştî wê na ana Tirkî û bi destê mala Berdoganî dixwazin herin cê DAIŞê derketin hev destê xwe dinivîsin. Yanî mana tu DAIŞ berdevkê we bi wê çaxê. Çi dibêjin? Dibê me got wa Efrînê bikin destê Encûmena Saqita Faşil ENKSê, Em ê birêve bibin ê gewad ku rê gewada vaya encûmena wê di nav de ye. Encûmena we bi şev û ro Abdullah Gedo we bê ma çiya çê ser tirba wan kesê ku barîn perçe perçe kirîn û ne'let li wî û fatîhê wî be fatîhê li ser dixwînê. Ê ku ê ku qatilê zarokê Efrînê çûye eqlîmê Kurdistanê li ser tayjê sor jê re deynin, li ser kubaba û mirîşkê sor jê re deynin, birayê min sûretê xwe pê re digirin, rê li ser dore dor li ser nebû ku ku kî bilez sûretê xwe pê re bigire birayê min. Bineşta bê bi Xwedê tev wilo jî ew ew insana nikarin deh roja li Efrînê bîn ji ber tev wê bênamûsiya wan çete wan qebûl nakin. Tev wê bênamûsiya wan. Ew ê Efrînî ew ê enqa ew ê Mutemer Enqaz Efrîn çêkir di şerê di şerê Efrînê de. Ala esas her têkev têkev mecalisê hundirê Efrînê û ala esas rengekî Kurdî bidêne welew şeklî jî. Çû nav wan çeta ew çetana hewlandin û îxtiyal bikin reviya ana îro ji Yonanê do bi Abidîn re tişta Doermund, Doermund ya te ji min re kamîre bişîne yan zê te biqel'înim sefhê bavêjim. Ez ê te sefhê bavêjim got tu mêr bê tu ji pişta bavê xwe bê tê kamîre bişînî. Got rast e tu ji pişta bavê xwe bê. Kamîre bişîna lê tu newêrî tu ceban î. Ê gotine ceban kurê ceban e bo tê kamîre bişanda. Gotine bêdemîr kurê bêdemîr a bo bêojdan kurê bêojdan a bo ew şîrê got diya te dayî te şîrkî heram bû. Te nago Efrîn hat firotin. Piştî deh heyva şer û muqawema piştî bi hezara go şehîd li wê derê ketin te nago Efrîn firotin. Hey gewad. Hey bê exlaqê bê exlaq. Min te tişkî bêjim ne mesela muqarene. Yek yek insan dest dirêjî namûsayê nebû wextê heval di hundirê Efrînê de bûn heta deqa dawî jî derketin sivîl xelas kirin medenî dan alî û şervan tê şer kirin deqa dawî xwe kişandin Şehba. Yek Can û roj, can û roj ez bavê te me ez êzîdî me ez bavê te me. Ez ji te û bavê te kurdir im. Ez bavê te me heqa tu bêjê me ya bo can û roj. Tu bêjê qehreman êzîdî ji ber ku navê sewadiya min min kiriye êzîdî a heqe tu bêjê min ya bû. Tu nebêjê min qehreman. Ez bavê te ma. Ji ber ku gewadê wek te ku çûn misilman bûn û xaîn ketin li axa xwe welatê xwe û li her tiştê xwe. Ê Sedam jî Sedam jî jinê ê wek te çû li Siûdiyê wan firot. Kewir mir derkeve kurê min re. Te ala Kurdistana Iraqê daniye ser sefha xwe, ne tu jî bênamûs kî ji wan bênamûsayî. Tê çi bêjî yanî DAIŞ jinê me firot ê DAIŞ tu jî ser wî dînê DAIŞî ew dînê bênamûs ew dînê ku exlaqê wî qebûl dike û pêxemberê wî kutayî zaroka û kutayî bûka xwe. Ma ez ê çi ji te û dînê te re bêjim? Ya bênamûs. Xwedê zanê niha diya te û jina te li kempa Domuza bûye kerxane li wê derê. Here diya xwe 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 ji wê derê derêxe. Here. Te hatiye navê xwe kiriye can û. Lê tu newêne kamîrê ji min re bişînê. Birayê qehreman, min ji te tişkî bêjim. Efrînê. Yala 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 bênamûs yala navê roj ji ser xwe raka. Deyna can deyna Mihemed Daişî. Yala yala bênamûs. Gewad kurê gewada. Qondere kurê qondere. Eger ku pêxemberê te nekutaya zaroka te jî ev bênamûsî nakir. Û birayê te Daîş jî ev bênamûsî nakir. Lê ev exlaq avê xeta xwar ji gayê pîra. Xeta xwar gayê pîra. Ev exlaqê pêxemberê te got daye ber te got tu jî vêce tu tu ne misilmanî jî tu fisilmanî fis fis tu fisa misilmanayî. Heqe navê te bikin fisilman. Birayê qehreman heta 1000 salê din jî wî heta ew Misliman ew ê bênamûs ew çetana ji wî qebûl nakin Misliman. Heta 5000 salê din jî. Ev ne Misliman in ev fisilman in fis fisa Mislimanan e birayê min. Yanî ne Misliman in jî fisekê wan in. Bine belkî ev însan ana ana te guhdar dikin Ermînya Ermînya dewletek Ermînya dewletek resmî mu'teref di dinyayê de sîlahê Rûsî sîlahê Kosova bi destê êna de. Ji ber ku sîlahê ê Tirka dan Ezerbaycaniya sîlahê NATO bû ji sîlahê Rûsî xurtir bû. Ermînya hemberî van çeta û hemberî dewleta Ezerî û bi musaeda Tirka 18 roja xwe negirt. Ev şervanê me di wan çiya de û di Efrînê de 58 roja di ber xwe dan û dawî jî nexwestin bajar xera bibe zanîn û xelas hatî sefqe hatî danîn divê çê bibe. Xwedan alî ew milete min hevalê qehreman melûmakê ana vêkî heta tu nizan. Ew miletê bi wan derket şehba heta niha partî wan xwedî dike. Heta niha partî meaş û xwarin û her tiştê wan û sihet û mistişfeyat giş ji wan re partî li wan xwedî derket û partî wan anî xistin îdarata di û medaris ji niv re yanî yek meaş ser yekê Efrînî qut nebû heta niha. Heta roja îro. Heta roja îro miletê Efrînê derketî giş bi meaş e. Bera yek derkev bê derew e. Çi çi mozifê di hundirê mecalisê medenî û îdarî de hebûn berê heta niha meaşê xwe distînin. Yanî miletê Efrînê miletê Efrînê bêkeramet nebû di hundirê wê Şehba de. Milet li wan ev partî li wan xwedî derket û miletê Cizîrê jî li wan li wî birayê birayê wan li wan xwedî derket. Beynema Beynema çi? Ma me bi çavê xwedî bi çi bi serê Şingalê hat û bi çi serê Şingalê çawa firotin bi îaz min e dewlet kiriye. Ne yanî min e. Digo me digo çi? Go me digo qey DAIŞ'ê here Mûsilê, here çi, her cê Sina. Piştî me dî berê me dî me digo her Şingalê jî yanî negotin yanî her Şingalê jî. Me dî piştî wê piştî Şingalê berê xwe dan me jî. Wey çi bû? Rabû wextê berê xwe dan Erbîlê heta Tirk jî bi wan neçûn Îranî bi wan hatin. Yanî mîsal dibêjim. Heval Şevger û tev de bi xêr hatin birayê min. Yanî ez mîsal dibêjim însanekî li ber çava li ber çava heqîqetê bixwazin bixulipin milet ne ewqasî xeşîm e. Hûn derewa dikin derewa dikin heta hûn ji derewê xwe jî yeqîn dikin. Yanî nehcekî ne Idrîsê Berzanî hat kuştin kesî negot ji wan got ka Idrîs çilo hat kuştin. Doktor Şivan kuştin, Doktor Şivan însankî esarî bû, Berzanî bi xwe wî kuşt. Kesî heta niha ne kesî negot Berzanî çima Doktor Şivan kuşt. Yanî mala Berzanî, ez te rast bêjim, mala Berzanî got heger pê bihisin silta bin wan here, karin ne birê xwe bifiroşin, karin can xwe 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 jî bifiroşin got ser sihetin wî. Ev e heqetek e. Mala Berzanî Ne belan. Birayê Bariş ji min re kamîrê bişîne kamîrê Bariş Koçer kamîrê bişîne birayê me. Mala Berzanî ji destê wan destê Brîtanya de bû heta niha jî û destê xwe ana destê xwe xistine desta Îslamê Siyasî li Îxwanî û medarisê wan ji hundirê Kurdistanê ava dikin Helebça nîvê na berbad û nîv zarokê wan ji wan Filistîn jî ana giştine DAIŞ'ê. Yani ez bêjim çi çawayî birîneke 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 werimî ye elem girtî di hundirê Kurdistanê de jê dibêje Mala Berzanî. Bi rastî ji te bêjim. Mala Berzanî dibêje her wer Kurdistana azad. Mala Berzanî Kurdistana azad çi hukm dikin? Li Erbîlê û Duhokê hukm. Zêdetir ka zêdetir kuy de Erbîlê û Duhokê jî 24 meqeratê dewleta Tirkî tê de. Mana digo ew meqeratana nexin wir de jî di wan wan bajara de jî nikarin. Yanî bi rastî ucûda PKK bira xwe zan. Yani ewlo vekirî vekirî. Ucûda PKK û ciwan û ev fikrê hanê ji wan tunebûna wan bin wan av ketî bin wan de av ketî bin wan de. Ne bi dagirkerê Kurdistanê bi nikarin xwe ser hukm bihêlin û çi û û ma çi yanî çi ku yanî çî xerab hebin karibin yê bikin û tiştê ji destê wan hat jî kir di riya DAIŞ re û di riya Tirka re jî û li Garê bû do bes gotina dawî dirêj nakim do bû li Garê 15 şervana 15 şervana Ew dewleta Tirk pozê wan di hundirê garê firkandin, kir û nekirin ku yesîra bi saxî ji nalepê wan xilas nekin, yesîrê xwe nedan, rabû tev şervana û tev wan yesîra ji. Derma sîlahê kîmayê avêtin ser wan hundirê wan şehîd xistin. Tev esîra û rahiştin wan heta nikarî 15 şervana. Yani ev heqîqetekê ev ya ev ya tarîxeke rast e. Dijmin jî mezin e. Em jî dijmin jî me dikujin û em jî dijmin serê xwe natewîn û û mala Berzanî jî ha bire xiyar. Kanî Adnan Elkês bibînim ez ê bavêjim heval Şevger. Baş e çavê te maç kim ruhê min. Silav û rêzê min ji bo na te kezeb. Ser serê min. Ser çavê min. Şeva te mîne xweş. Ser çavê min oxir bê ser çavê. Heval Şevger ez wî bînim ez ê bavêjim. Ez ê bavêjim ber herê cem sefha batar ba û tir. Sefha batar. Êvar baş birakê me. Êvar baş kekê qehreman. Tu çawa nî birayim? Wallah spas hama win tev de sax bin em tev de sax bin inşallah em tev de me sax bin jî em halim divê em sax bin başka çi çare ma dîtirê nîne. Belê. Newroz gelê me te de pîroz bê. Keko mesela te ser mesela te ser namûsê ya. Belê. Ama ez ê bêjim min tu bi çava de dîtiye ne wilo te jî nedîtibû. Belê. Mesela me got me digihênê hevdu sadece namûse tu çimkî insanekî bi namûsî xîrata temûl nake tu ser başûrê Kurdistanê ser Rojava ser Bakur ser Rojhilat namûsa te temûl nake tu jî mücadeleke xwe li malka xwe de dikî. Belê. Ev îşê namûsê namûsê em gihane wexta insan namûs nebê Ama ez ê vê bêjim go ew pêşmerge go şingalê baz dan û ew gel hiştina nala pê we wehşa da go gêrîla bana ew gêrîla hemû çika ên ê wî ên xwe bêlê ma daxwat eskerê çî pêşmergê çî Berdana berdana şingalê tu tişkî bi namûs bînî yan bê namûsî bînî? Ne bi namûsî ne tiştekî. Hovîtî hirçîtî bi namûs tê de ji xwe namûs kelîmesî divêt ew insan hemû werine kuştin ji ber ku bênamûs bûn. Divê ew insan werin edamkirin, ew insan tarîx wê we edam ke mecbûr e werine mehkemekirin. Ew ê ew ê ku ji wê şingalê baz dana û emrê ku dayene we kê daye we ji têrî eta binî ew insan divê werine edamkirin. Edamkirina başka ti çare mehkeme tiştê wilo nîne. Ya namûsê amekî me hebû rehma Xwedê li miriyê me tev de lê bê. Digo digo tişt piçek gû nekeve jehrî tişt barek li wê de bêt nakeve jehrî. Rast e xebera wî ye. Yanî em rabin keçike me go yekî keçike me go ne ji dînê me yek kir em rabin me bê texmê wê kujin. Kuro jina me nizam çi kêma kêfa jina me ji min re nehat çû yekî kêfayê nehat çû çike xwe dimeyzênê ma em namûsê pey namûsê. Ya jina na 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 tu bi rebê xwe ke jina go qîma xwe bi te neynê. Ya ne'let li wê jinê bê 101 salî ez qîma xwe pê nayînim. Yanî Ma zê çima xwe biçûk bikim, çima zê xwe pîs bikim li berê. Na wela ila. Birayê delal bibe û hişê te li cem yekî dibê. Na bi Xwedê bira û qebûl nakim. Xelk xelkê xwe yê kirî me zê zîn hal ber hudûd im ereba xwe sekinî em hêviya te te Huseynim ji bo tevlî bernameyê bibim. Gelek spas dikim. Zanê bi birayê delal Xwedê em gelekî bi te ser bilind in. Em kêfa me zaf ji te re tê. Tu camêr î. Wellehî Vê xizmeta got dike em tişte muteşekîr in û vêna ev ve got ev mesela programa me ser bênamûsiyê yaw em fêhm nakin 58 roj du heyva va insana 10,000 eskerê zam dijmin kuştina û li ber xwe dana bi fedayî û birçî û bê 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 îmkanê wil qasî zehf jî em rabin bêjin bê wala wa Efrîn firotiya Wellahî billehî wek em bêjine diya xwe bê wela em ne ji te ne em ji yekî dîna. Em ne ji bavê xwe ne em ji yekî dîna. Eynî we ferqa nîna. Ê bi Xwedê wilo ne xema wan e birayê min. Ew jî zanin ne ji bavê xwe ne. Çimkî bi Xwedê ne ji wayê Rojava bana ne ji wê YPGê bana. Bi Xwedê namûsa ma Kurda niha li ber avê çûbû dinyayê li hemû dera jî niha namûsa me li ber piya çûbû. Çima em halo dikin? Guneha. Xwedê got Xwedê got Xwedê ne ji apoçiya bana vê gotina Kurd li dinyayê nemabû. Em ji em ji malbata Sedam xilas bûn û ketine ber destê malbata Berzanî. Guneh e yaw. Miletê me halo difiroşin. Em wexta min ji mal em ne ji malbata re şima şehîd dikin bavê min. Na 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 ez te vê derê şaş bînim. Helbet layîqî malbata Berzanî ne heta ku meznatiyê li wan dikin, qoderê kin devê wan û jinê wan difiroşin û kempa domuz kirine kerxana. Ew lûlo digerin birayê me, ew lo xwazin. Ez qurbana te me nebe qundire, qundire bi qîmet e. Bi qundire bi qîmet e bê şimik. Şekal, şekala mala Berzanî ji wan şereftir e birayê min. Tu çi bêjî? Birayê bavê şteka Mîreşadî ez ê niha ji te re bişînim birayê min. Yanî keko, Yanî birayê hêja yanî em em xwe şehîd dikin bavê me xwe şehîd dike xalê me xwe şehîd dike zarokê me xwe şehîd dikin ne ji malbata re ye ne şexsiya re ye heyra em ji Kurdistan re xwe şehîd dikin. Çima em eqlê xwe nayne serê xwe? Çi em ji bo ez ji bo şexsan xwe şehîd nakin. Lê dîsa ji alîkî ve Ez pkk ail dibînim zanê çima? Yanî pkk xwaze bi zorê însanê bênamûs binamûs bike ê binamûs nabe bênamûs e birayê min ew xwaze bênamûs bê. Pkk ail e li vê derê birayê min ew dibêjin abê em abê em însanî pêzeweng in em însanî bênamûs in heşe ji xwe re dibêjin te fêm kir ew ji xwe re dibêjin birayê min pkk bêne illa ez bi zorê namûsê bikim serê we û dev ji wê pêzewengiyê û gewadiyê berdin. Kekê Delal. Birayê malimê bênamûsiyê ne. Kekê Delal. Gerek em bi eqlê xwe bidin serê xwe ojdanê me besa tehmûl neke. Em bey riya boş neçin. Boş boş pey xelkê me xwe hejên bo çi? Xulamtiya xelkê çima zê yekî ez ji xwe ji duh van bo êşta xaliya got dayê înternetê bikin. Wî got got seyê mala filan kes. Yaw me got qetik ne bavî ji vî re wela zar zara vî vîm ez kuçik. Ê camêr bêje abê ez kûçik im, ew xwe dike kûçik. Hay telal, hay telal. Yanî A ne kûçik. yanî bi rastî jî bi rastî jî heger rêbaz heger rêbaz wek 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 batir batir û rûpela batir bê bi navî ne nemakim bedir ez kim ba û tir yanî ba berdê û tira dikî. Te fêm kir heşe dûrî kerema wa. Mixabin, Wek wan mixabin. bê manayê nelet li wê rêbazê bê. Mixabin Dûrî ya. camêra, dûrî insanê qenc. Te fêm Erê kir. wallah Birayê dûriya min. nake. Dîsa jî Çavê em te maç dixwazin dikim mêvanê me ana çavê birayê min min. gelek spas qehreman her hebê Ser silav ji çavê hevalê timama re. Çavê çavê oxir Spas bê birayê min ser çavê min. spas ser çavê. Ser serê min. Kezef. Ee, ji min şadibû te çima kamera xwe vegerand? Birayê Bariş Birayê Bariş Bariş Koçer min kamera ji te şand. Êvar baş birayê Bariş. Êvar baş, şeva te xweş û geş hevalê qehreman. Ser çavê miya te jî xweş û geş bê Rebbî. Û Newroza me hemiya pîroz bi hê tazeyê hê tam derbas nebê. Newrozê pir xweş çêbû. Kêfa me pir xweş bû. Ez ê hinek kurt bişteqilim ser namûs û bênamûsiyê û li ser şeref û namûsa însanê pîs bêjin û ser ya miletê me Êzidî. Gelê me Êzidî ti cara şeref û namûsa xwe nefirotiye. Yanî ew şeref û namûsa me hatî li bajarê Reqayê û niza Mûsilê ew tiştê çêbûyî ew şerefsizî û namûsiziya wa însanayê ku rê dayî cehşê û heta ku ketî nava Şingalê de heta ew bênamûsî hatî serê gelê Kurd hemû. Her Kurdekî bi şeref û namûs û şer kirî û mica yanî berxwedan kirî û li qarşiyê vê cehşê û vê pîsîtiya yanî ser navê Îslamê nibê. Birayê Bariş xwe şikirûne rihê min, xwe pal neda. Xwe şikirûne ji kerema xwe re hewl û qurbanê Biborîne, biborîne, biborîne. Û li ser vê navê Îslama ez nizanim bêjim çawa bêjim sixte û aya nizanim nediriya rast de hatine ev zulm û zoriya kiriye ser gelê me Êzidî ev bênamûsî ser Kurda hemî ye. Ne ser gelê gelê Êzidî. Gelê Êzidî de çê heşa namûsa xwe nebiye cada û nizanim devera nefirotî û pê pere çênekiriye yani. Ev zulmek li ser serê gelê Kurd e ne li tenê Êzidî li me hemiya serê me hemiya ye ev yani. Li ser serê me hemiya çêdibe. Tirkî jî çêdibe, li Iraqê çêdibe, Şingalê jî çêdibe, li hemû dera çêdibe. Yani dijminê me dijminekî xedar e û yani çi bixwaze dikare serê me çê bike. Ev ev ne ev nayê mana ku ku em em vê vê dixwazin em bênamûs in. Em di va wa de ne bênamûs in. Em şeref û namûs in. Em tişta ji me tê ber xwe dikin, tişta ji me nehat jî dijminê me tê me dikuje û me her tiştî jî kokaribe ji me dike yani. Zêdey taqeta me ya. Li bê? Zêdey zêdey taqetê ya birayê min. Zêdey taqetê ew ne bênamûsî ye lê got yek Aynen yek ji ber xwe de herê yek ji ber xwe de herê namûsa xwe bifiroşê ew bênamûsî ye birayê min. Belê. Başîna axa te welatê te ya. Wexta te dijmin anî ser axa xwe û te destê xwe da destê dijmin, te şerê birayê xwe kir û tu şev û ro di dawa dijmin de bê manayê bênamûsî ya. Ew bênamûsî ye. Birayê min. Wexta te li ber xwe da û zora te birin, ew ne bênamûsî ye. Te li ber xwe da zor zêdeyî zêdeyî taqeta te çêbû birayê min. Rast e. Ji ber wê ez bêjim yanî em çi bêjim ev hinek însanê yanî tên bi ser va layfa falan em hinkî serê we dikin çiqa hûn wa layfa çê dikin em tişta ku zamanê min hebe ez yan ez serê we dikim yanî hinekî vayê ziman dirêj û yê em bêjin gelekî jî hinek ji vayê Sûrî hatine ew ê ez nizanim PKK ez bêjim qeyrwê de jî îxanet kirine tiştê pîs kirine PKK berdayê wa Baş zana hege hatine van dere Almanya, Ewropa derê va de û zimanekî pîs dirêj dikin û ji milekî vî jî dibêjin ez nizanim çiqas yanî rastiya wê heye mesela dibêjin ser navê mala Berzanî ser navê qada pêzdan çi tiştê werê çê dikin heger rastî tê de heye tune ez nizanim ema yanî xebera dev davêjin PKK û dev davêjin Em ser em ser camêrê Berzanî naşan. Serê em camêrê Berzanî naşê. Yani ez jî naxwazim dikim. Ez pas ez ê kelime de ez jî naxwazim bêjin mala Berzanî ez însankî PKK me ez însankî welatparêzê ser vê rê me ama naxwazim Kurd bêje Kurda tu bênamûsî ana na kîjan noqtede kê bênamûsî kiriye ew bênamûs e nakî yanî tu bavêjî ew qas însanê dî yanî belkî însanê şeref û namûs navê rêbaza dî dî hene Yani tu bêjî mala Berzanî hemû bênamûs e çê nabikî welê. Yani vê noqteyê gerek me haşa bido hebe û şeva we mîlo xweş û şeref û namûsa Kurda ti ca wê neyê firotin heta ji wa bê wê mücadelê me heta sonê herin bêjî Kurdistan bêjî PKK. Ser çavê min ser serê min rihê min. Şev baş Xwedê rehetê bide. Şev baş şev baş. Birayê Dafîs ez nizam te çi daniye birayê. اي واحد يعارض كلام ويطلع معه ولا يفوقنا براي مسعود سيدو ماويرن دركبن ماويرن دركبن براي هاني كاتا كاميرا نشانت ما مستخلفت بسكنة حبكي هاني زاخوي براكي مهاني Qurbana çavê we ye. Vêce bên ji namûsê diştexilin birano namûsa me rojava tê pê lê kirin. Gewad nizanim ji 70 bavê xwe gewad. Got ne ji Apoçî ya bû ew ne ji PKK bû ew ne ji YPG bû ew ne ji van şervana bû şeref û namûsa te yê bihata firotin we got tu çixarakê vexwî. Û ti însan kî xwaze şeref û namûsa te bê firotin. Heger te nexwesta şeref û namûsa te bê firotin, te baz nada û li ser wê bazanê jî de te niha dev navêt wan kesa û kesê ku şeref û namûsa te diparêzin. Ji ber ku ti zilamkî bênamûs î. Xîret di serê te de nemaya. Wego tu dev tavêjê şoreşa xwe dijmin dev navêjê şoreşê. Wego tu bênamûsî li ser şoreşa xwe diştexilê dijmin li ser wê şoreşê naştexilê. Mana wê tu însankî bênamûs î mefhûmê bênamûsiyê bi te re ye. Wilo ne birayê min. Xwedê birayê min Mesûd Seydo tu heta siba ji wa re bideynê û tu ji wa re bêje ew nayên. Ew nayên tevayî me nabin. Ew newêrin bên li me Hesên jî nayên tevayî me nabin. Li me Hesên. Vale qehreban şeva te bi xwe. Ser çavê min, ser serê min. Elî Xelo birayê min kamêre ji min bişîne. Tu çanî birayê me hanî Ama bê û esabî nebê evet wasa ew pîs ew pîsekê wasa xulamê te ne ew zan tu rasta xwe bes hema tu zanî çi anin ev mesela van kurdê me ya rojava. Ez qebûl nakim insanê bênamûs ez qebûl nakim bibê xulam jî ji min re. Ez qebûl nakim însanê bênamûs bibe xulam. Birayê min. Valê qehreman, min gele hevalê heng ji wan hevala evê dor û berê min hemî Kurdê Rojava ne sê behrê wan a û sê behrê wan a jî yanî hindî tu bêje baş in camêr in bes serê wan nîne evê gel ene kesê. Serê wan nîne nîne. Nego serî nîne, namûs tê de nîne. Belê serî heye lê namûs nîne. Bawer ke exlaq baş in û Birayê hanî. Birayê Şêxmûs ka bêre bişî birayê Şêxmûs. Eba namîsê ve û siyasetê ve çi nizanin. Sê behrê wan jî ken ew in ewê alê yanî nexwandewar in. Illeh li gel ene kesî li gel Barzanî ne. Ez nasihetekê li birayê xwe yê di Rojava dikim, hişyar bin hişyar bin. Hîn xwe zî xilas nekir ji ene kesê. Çi bi serê me hat dê bi serê we jî yê. Dê xirabtir jî bi serê we yê. Xweş ene kesê xilas kin. Ene kesê nekin bira û nekin heval. Ene kese xulamek e. Mucerred xulamek e, xulamê ji mala Barzan e. Ne ne çi tiştê dî. Û Ne tiştê dî. Kî para biditê jî hevalê qehreman, kî para bidit ene kesê kî bitin tê xulamiyê jê re kin. Zemanê Behsiya jî her ev Brahîm Birro ma Birro wana zemanê tê Beşar Esed û her rû evê tel gel Hafiz el Esed jî tirêştin xalê sehkirin tarê wana wisa. Te xwe tasîr û tiştê wana dîtî. Erê. Ev ev ene kesa hîn xwezî jî xilas nekin ev pîsa diya he ev eva bêhna pîs jê tê. Di ê te mixabin mixabin di ê te rojava jî ew rojava eva hinde miqaweme kirî van şervana van van xwe şehîd kirî. Ev pîsê te yê betal û etal di mirovekê rakin dibêjin eve eve nehce eve rêbaz e eve seyîd e. Kuro kuro ji kî ve mala Barzan seyîd in. Biragê min ji kî ve seyîd in. Nê malê Kurda hindê devê wan de hindê devê wan de xwe zemanê salê zemanê rehmetî em ê bêjin wa wek wana gotî rehmetî Mela Mistefa jî. Hind parêt Kurdayê dixwarîn ji porê me û porê wan ji Rojava hema pitirtir. Çend dewletên Ustralya û Amerîka wan para hema dane Mela Mistefayê bû şoreşa Eylûlê dibêjin ewa berê. Ewî kurê xwe û birayê xwe hebî dixwarin, ne didan Kurda û ne didan kesê bav û kalê me pîvaz dikirin di çandikê xwe de ji pey kîsê xwe sîlehê dikirin çûn şer dikirin. Hevalê qehreba. Rast e. Ew heta kurê tî ser para bi şer çûn. Luqman û evê tê wê dî hemî bi şer Xwedê birayê min tu çêtir tu çêtir tu çêtir ji wan tişta zanê êma ne ji wan dera ma. Wale qehreman. Belkî ser wan jî biştexlim tu çêtir karê biştexlê. Wale qehreman mala me xirab Vatan qehreman bine mala. Êk mala Talebanî, êk mala Barzanî, mala Kurdê Başûr xirab kirin. Hevalê qehreman yê xwe nîvî kirîn fifty fifty nafet çi serwet û gumrik û tiştê wê erdê de hemî li xwe nîvî kirîn heta mirovê li xwe nîvî kirîn. Vêca evê di revî ji Rojava yê bîn bela serê me jî ha yê dihatîn bîn bela serê me jî evê di revîn Rojava hemiyê çûyîn xwe kirîn murteziqê Tirkiye para ji Tirkiye werdigirin Mesela pêşmergê başûr ji xwe nagirin çi te tezîbê li şora de xelkê bikitin dey te xelkê wana tişta. Ev pêşmergê murteziq evê evê xwe ene kesê cehşê Tirkiye Yê xwe qeyd kirî ve meselen xelk wan nas nakitin. Çin meselen gelek gunda û gelek eşîreta li wana dixin xelkê dikirin, tehdayiyê dikin. Fî sebîl xelk wan nas dikin bes mucerred parekî wergirin. Mesûd Ata Mesûd Ata tif elêk. Yan tê derkevê wek camêra me re biştexlê yek cara diştexalîk de ez ê bikim Bela bela bila tifa bila mêvanê min qeherim we bila çênebê. Balê Zanê qehreman. mêvanê min mêvanê min dilê min a. Lê got yek cara diştexalîk dij mêvanê min re bêje ez çavê te derêxim yan wer derkeva. Wer Xwedê derkeva van wer ene ez ê te kesa bibêjim. hîn van ene kesa bikin birayê xwe hîn gelek xelet in. Ez wextê vê YPK'ê dibînim wextê dibêjin em ê silhê gel wan kin serê min diêşe. Kuro ma hîn van têna Kuro hîn ça silhê gel van kin. Ev ê tev micrimê reîsî ev e ne ev ê tenê van heyata xwe de Tirkiye daxilê Efrînê wan dirade dibî. Çi cara daxil nebî. Ev e ne ev e ne ev e ne û yê di başûr in vê tiştî dikin heta Efrîn hat çû. Halê Zaxo çilo ne niha Zaxoyî belkî yek derkeve bi wela halê Zaxo gelkî xweş a. Xerê me hene malê me heye welatê me heye û em serbixwe ne û Hene hene kêrgê hene pa me. hene hene Erê. hene hene ew ê hene û hemî ji vî wezî jê dixwin yanî mesûl in jê dixwin tacir in hindekî di newana dikin devê wan de meselen meselen ez tacir bes milyardêr bim ez ê ew şirîkê min in meselen ama nota sedê xere xer sehke miletî hemî feqîr in deyndarê dikan de beqalan in beqal çi ne çi xwedê bar ke çi nanî dîn Zemanê Sadamî, Be'sî bî ew ji kîmyayî me wer kir û ew her tişt kir û Enfal û Helebçe û heman kulê bî. Dewlet serê van her du hizba. Zemanê Sadam hît alem nedirevî wextê Sadam ser hukmî. Nûke berê xwe dê şebab nemane hindî şebabê direvin. Şebab nemane hindî şebabê direvin. Heke rêkek hebit pare berî wan de bit kes damîn til başûr hemî şebab dê werin. Vêca vê te vêca vê te rê rêbazê bîne roj ava kuro hişyar bin hişyar bin ev seretana neyê te roj ava. Bawer kin bawer kin dê bin du hizb dê bin du dê bin du mêlîşyat dê bin du mêlîşyat Tehkê dê bin du mêlîşyat Xwedê dê kehrebe ji we çi şe 24 saeta gaz û xaz dê ji we dizînê 24 saeta gaz û xaz we nabit hînanê xwe ser çêkin. Xwedê dê leşfiroşî zehf bit, Xwedê dê dizî zehf bit, dê her tişt hebit. Heta zîraeta we û piça germî hîn çêkir. Başûrê Kurdistanê laşfiroşî heye birayê Hanî? Xwedê min xwe bi çavê ez naçime wêrê, ez êdî min nevê jî ez biçim. Hindî evê te ev her du bine malê te hukmî bikin, ez min nevê te ez wê axê bibînim. Mixabin ez ez heş wê axê dikim, ez heş wê wî nizamî nakim, ew nîzamê diktatorî. Diktatoreke tu neşê baxivê Laş Facebook xelkê. laşfiroşî heye laşfiroşî heye li wê derê yan tu hez dikî tu seh dikî ya na. Balê qehreman heke tu biçe Erbîlê mesela ez te wîdya de dibînim Facebookê Erê. hevala wan de yet me yet meşhûr. Heke tu biçe Erbîlê Erbîlê teslîmê Tirkomana bî hemî bîn zêrengir yet qehpe xwe qehpêt em neşê bêjin hemî ereba qehpêt mesela erebî ye xwe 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 hez bikin bên xwe leşê xwe firoşin hemî li Erbîlê Na na men vayet wan. li ser kurd li ser kurd li ser kurd jinê kurd diştexilin. Hesab pêxbara ew yê ev tiştê fahîşe li zehf bî zûke. Çimkî kes ne meaş heye. Ne tiştek heye, ne şûl heye. Yanî ji bêmeaşî ji bêmeaşî jinê kurda laşê xwe difiroşin li başûrê Kurdistanê. Ew ê bivêt. Yê ew tişte em li bînin her her kesek behsa dikin meselen fahîşe ta bo fahîşe. Vîdeoyê derdikevin ser qenatê wan em xwe qenatê hene yê hin misteqil hene Êrantiye çi ye. Yanî jinê wan yanî jinê wan xwe difiroşin Ji ber ku meaş ne û pere ne û ratib ne ji feqîriyê. Ew ê bivê tevalê yanî mesela şermizarî jê derket. Dema aş heyan biçîk ji destî çûn, her tiştî ji destî çûn. Meaş dînin bi sal heyva peşt heyva û neheyva meaş dînin. Bila kes nebêj dira ki terin wêrê xwe bi çavê xwe bîne. Ema ene kesê rastî bila ew ê ew ê êkê bêjte hevalê te dirawa dikitin. Yê ene kesê parê wana nayên Were min re derkeve. Ber were min re derkeve ez ê bersiva. Dene bila vê caba min bidit. Ew parêt ene kesê her heyvane dinê meaşê wana. Yê ene kesê ne ew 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 pişmergê roj. Ew xwe telqek ne havêtîne ne Tirkiye. Ne havêtine Daişê. Ne havêtine keseke ma yê bîne bela serê me xelkê başûr. Parêt başûr hemû çi devê wan de. Ebdulselam kamîrê bişîne Ebdulselam kamîrê ji min re bişîne. Hevalê qehreman. Ewilî bîn bela serê me ev pêşmergêt roj. Paşî bîn bela serê me. Bes hişyar bin hişyar bin. Xwedê eve bêt nav xwe de dê we talan kin hevalê qehreman. Dê bin şerê birakujî. Xwedê bi Xwedê dê dê. Ya Hesen el Hesen lêş hada mû nîqaş? Çi mane nîqaşa? Wexta ku bi şev û roj dibêjin bi ino rojava halo bûye û halo bûye û derewa ser rojava dikin. Tu çima xwe halo dikê biraw? Çima ne nîqaşa? Yanî wexta ku em bêjin jinê Kurd ji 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 birçîbûna namûsa xwe difiroşin, laşê xwe difiroşin. Yanî em nehatine da rewna li vê dê bikin. Birader ji Zaxo û ew ji Başûrê Kurdistanê û ew ji min û te çêtir zanê. Ez ê ravî bira em kuro bira me em newêrin em newêrin Facebooka de behsa wan bikin. Ha ne ev ser bi tescîl e eva hene. Eva her ser bi tescîl e. Çavê wan ne li tawarê Tirkan e, çavê wan ne li Daişê ye, çavê wan ne li Tirkiye ye, çavê wan ne li Iraqê ye, Şîa û Îranê. Çavê wan besî li Kurdê wan e û Kurdê Rojava û Kurdê PKK ka çi kiriye. Yê tu baxivê dê te teslîmê Tirkiye kin. Yê Alê Silêmaniyê tu baxivê te teslîmê Îranê kin. Mêlîşya tu di hisabane mafya ne birayê min ev her du hizbê te. Çavê te maç dikim birayê hanî ser te naxwazim giran bikim silav û rêzê min ji bona te ji bona malbatê rehê Hişyar bin hişyar bin ene kesê qebîl nekin dê dê mala roj ava xira kit. Haw hînê dibînin çi dikit hêj te hêj sultana kiriye hêj çi xiyanetê dikit hêj çi nekirine. Saet xweş. Hişyar bin. Baş e rehê min. Êvar baş kezeb. Mesûd Ata. Mesûd Ata min kamîra ji te şand. Êvar baş. Êvara te Êvar baş. Êvara te bixêr qehreman. Biraw çima te xeber kirin mêvanê min çima? Dengê min tê te? Dengê te tê min. Êvara te bixêr û êvara mêvanê te hemû a bixêr. Ser çava çima te xeber kirin mêvanê min biraw? Derfetê bidime du deqa ez biştexilim ez ji te re bêjim bê min çima xeber kir. Derfetê bide bes derfetê bide min. Min qut nek. Min qut nek. fêm kir lo ji te bêjim bisem fêm kir min fêm kir ji te bêjim. Te bêje bêje. Dengê min min vedigere. Min Ê ev carek teke dest ji te kahraman. re bişînim carek dest ji te ez ê carek diş te re bişînim carek di. Deka kerem. Ez ê kamîre carek diş te re bişînim. Deka kerem. Kerem. Ava vê neqlê çêbû ez vê qey. Dengê te nayê. Dengê te nayê, dengê te nayê. Vê neqlê nayê wê ew ê ji guhê xwe deyna, ka ji guhê xwe deyna bitefî, bitefî. Ka bitefî. Bluetooth bitefîne, bluetooth. Ka biştexla. Bluetooth wê bitefîne, bluetooth, bluetooth bitefîne. Wê bitefîne, guhê xwe bitefîne. Vê bitefî, birako vê bitefî, vê bitefî, wê bitefî, bitefî. Temamî bitefî, pêlêke, pêlke basa wê ka. Ka biştexla. Çêbû. Ha çêbû, ha re çêbû. Êvara te bixêr, a mêvanê te jî bixêr. Ser çavê min. Emine bira ez ji te bêjim bê çima monopo. Belê. Yekem em li ber besa Bedir bûn no rêz û îhtiram ji Bedir re. Rêz û îhtiram ji Bedir e go Bedir bi şev û ro go insana tînê ser sefha xwe û xebera şeref û namûsa Apoçiya re din û serokê Apoçiya re din û şervanê Apoçiya re din Wan ne bi texwînê û bi nebaşiyê û neqenciyê ew dikin tu bê rêz û silav ji sefha Bedir re ji Bedir re. Na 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 em ne wilo bûn, ne wilo bûn. Min got em li ber sefha Bedir bûn. Em li ber sefha wî nabûn. Yek derket ji başûrê Kurdistanê tiştek nema û di heqê Kurdê Rojava de negot. Erê. Di Kurd heqê Kurdê Rojava de. Belê. Em derketin ji qehra xwe re, ji we'ca xwe re, em gelkî aciz bûn. Tiştê me got jî, me jî xeber jêr dan. Em derketin, em gelkî aciz bûn. Ino çima xeber ji, ji, ji Kurdê Rojava re dan. Em derketin. Em sefha wan derketin, me dev sefha wan berda, me got yaxî me ne lazim. Em li Bedir gudarî nakin lo. Em hatin sefha te, te ji xwe re bes serê vekir. Me jî got em ê li qehreman gudarî bikin. Tu xweşik tiştexilî destpêkê, tu baş tiştexilî. Te ji hevdû te ji hevdû cuda kir bê rêbaz çî û bê bênamûs kîn û bê bê çikînê. Te ev ji te cuda kir em girkî kêf xweş bû bi besa te. Yek xortek derket anka bi te re ji Kurdê Tirkî bû ro. Dibê ew kesê pîs, ew kesê bênamûs êk ji Rojava hatine. Yani ev çi çi maniya wê vê ştegalî? Behsa wan kesakê ne ne bravo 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 tê bêre ez biştegalî me tê biştegalî. Ê de kerem biştegal bêje bêle bêle. Ne kesê şiklekê, ne kesê şiklekê û miletê Rojava şiklekin. Hek yek dixwazî kîna yî ne kesê hebe bira ne kesê biştegal. Û dûr ak ev mêvanê tê anaka jî ev ê ana aka. Hatî dibê miletê Rojava hatinin bûn bela serê me li Kurdistana Iraqê. Em nebûn bela serê kesekî. Ez ji bo wilo em jêr got tif gava got got hûn bûn bela serê me li Kurdistana Iraqê. Ez ev ştegalî me aciz dikin. Em ne bela kesekî ne. Em ne bela kesekî ne. Birayê min, birayê min, bêl got bêje ez jî biştalim ji birayê xwe re. Tu bi xêr hatî ewelen. Û çênabe hema te hem û çênabe jî te hema dibêje her du çavê te derxim. Na na ya bo em birayê hevin em birayê hevin em birayê hevin tu jî bêj min bêje her du çavê te derxim tu jî bêj. Na na tu jî bêje tu jî bêje ser ser. Zanim ji ber ku hengîz vî insanê me yî başûr nas dikim Minanê wî sê çar cara xwariya însankî rihê wî rihkî gelkî paqije yek. Ya di dua Belgo belgo ez bêjim birayê min te ya xwe got ez jî ya xwe bêjim. Were ez ê ji te re vîdeoya Ebû Çîço bînim Ebû Çîço bi sewt li alî dibêjê dibê ûn Evê ku xwe dikin ene kesê yan Kurdê Rojava hûn hatine Başûrê Kurdistanê heşê dûrî rûyê te dûrî rûyê camêra hûn hatine cem ma em we şînin şixula û em ha û ha bi jinê we dikin. Te fêm kir. Yek jê Kampa Domuz belkî tu hez kiriye bê ma simeta wê çilo bûya. Ez hez dikim e. Ya diduwa keçikik ma 15 salî pênc xorta bi zorê tecawiz kir. Pênc xorta ji keçikanî xist bi zorê tecawiz kir got serok birêz Mesûd Berzanî gotiye em ê van her pênca. Li sûka Dehok yan Zaxo em ê wan dalxîn îdam bikin hatin berdan. Ya di birayê min. Malbatik ne ji zû de, ez gelek tişta nabêjim, ez ê va tiştê nû vêje ez ê bêjim. Ne ji zû de malbatik kamil, sê zarok û diya wan û bavê wan ji bona hinik pera bi destê mulazimkî hatin remîrsazkirin, hemiçik hatin remîrsazkirin ji bona hinik deyn. Ew însan heftîkê nekirin hepsê birayê min. Tiştê ku min bihîstî ku xebero nema li Kurdistanê jî niha hatiye Ewropa. Ku min zanîbû ew însan di kudê de ye, ku zanibim qehreman Êzîdî ne ji pişta bavê xwe bê, ku ew însan di kudê de bê ku qehreman Êzîdî xwe pê de bomba neke, heyfa wê malbata Rojava nehilîne ji wî gewanî. Birayê min, tiştê ku li Başûrê Kurdistanê hatiye serê Kurdê Rojava û hê jî Kurdê Rojava dikin heşa heşa, dikin ewewt, birayê min êgo ji wan re dikin ewt, ez ji wan az bim. Baş e em Kurdê Rojava ne, ser sera û ser çava, werin em ê Rojava xwe xwedî derkevin. Ba tir, min avî nema bê ji Bedir jî ez bê ba tir. Ya xî ev di orta ev di orta we de ev di orta we de. Rabûye ji min re yanî ev sê heyvê wî ne. Got bi şev û ro layî favekê û bi şev û ro tehecumê berdê ser îdara zatî. Baş e qurbana çavê te heger Apoçî nehatine Rojava. Te destê xwe dayî ser damîr û ojdanê xwe. Kî şerefa min û te parasta birayê min? Ez biştexil me te te. Kerem ke bêşe. Ha bila mişkile zan çiloy. Mero naxwazim mero têkeve warekî dê gobûyî wek gobûyî wek sîstemekê di van besad û di van çirokê ser Facebookê de ya axî. Wallahi em naxwazin em biştexilin birê me. Ê me ê me ez wek şexs ana ê me sê şehîdê me hene sê şehîdê me. Di ber vê di ber vê herekê hereka PKK. Yani eyb wallahi ez fedî dikim bêjim yani. Ê me ez fedî dikim. Ez insanekî belkî wez'ê min xweş bes şehîd çûn li wê dirkê çûn di ber Kurda çûn di ber di ber di ber tiştekî muqeddes diçûn yani bes cana mero dibêjî jan çima mero dibêjî kekê qehreman zan çima mero dibêjî alema gil mero gudarî dikin bi şaştî ji mero fêm dikin. Fe mero mecbûr dibêjî jî ji bo Ez zanim tê bêçe tê be mijwara kiriye wan jî ji mer kir ser sera û ser çava Na na ez dibêjim ez dibêjim ez dibêjim ez dibêjim ez dibêjim ji her du ciyarê siwan hevalê apoçiya bin hevalê enekesê bin hevalê başûr bin hevalê kê bin em ke miletê rojava me baş te'b dîtî bi her sî perçar bi her çar perçar me te'b gelek dîtî bes bes bera îhana me bik bera îhana me ez xwazim vê mesajê bigihînim wana gişa ku gider kevin ser got bes bera bes îhana me bikin em lema em lema tehemilîn kekê qareman rehê min em lema tehemilîn wellahî wellahî dexta me dibe hezar gava ku derkevin yek ji Kurdistana Tirkî ya ji Kurdistana Iraqê derkevin îhana Kurdê Rojava dikin Em nema hemliyexî bela xwe ji me Sûcê me ye, sûcê me ye birayê min û em şev û ro dev tavêjin şoreşa xwe. Em şev û ro xwe pîs dikin. Em şev û ro li ser va layfa bahwer bike ji xwedî. Wera, Kurdê me yî Rojavayê ku hatine vê derê. Exlebiya wan li serê sedî not, ez nabê serê sedî sed, serê sedî not. Were mê henin malê wan em ê ji bona feqîrê Rojava hedêke hîvê deh û roa bidin. Cih de ye be min rêbaza Berzanî ne eleqê me ji wê dide. Ê baş e me ne gotiye ji PKK re heyra me gotiye ji feqîra re. Bila xwe ji rêbaza Berzanî û Apoçiya vekin. Kamê arîkar bin wa re. Vî tiştî nakin birayê min sûc ne sûcê wan e. Serok Mesûd Berzanî û Serok Nêçîrvan Berzanî derketin got em piştî referandûm feşilî got em Bes dawa Kurdistana xwe kir. Serê me bi tu Kurdistana na. Êşê me negotê me Kurdistana Kubra ava bikin. Te fêm kir. Fadil Mîranî sekreterê Partî Demokratî Kurdistan berî her kesî çû ser televîzyona Ereba ya Iraqê bû ya Erebiya bû zam kujar bû. Got qebl ma ekûne Kurdiyen ena Iraqî. Te fêm kir. Berî ku ez bêjim ez Kurd im, ez Iraqî me. Û birêz Serok Mesûd Berzanî jî ev ştexaliya devê xwe got. Baş e qurbana çavê te rehê min camêr e, yanî hurmeta min ji Berzaniyê Iraqê re heye. Berzaniyê Iraqê çi ji xwe re dikin, çi ji xwe re nakin, camêra ji welatê xwe re dikin. Lê ê me em ê Rojava. Ka werin birayê min me negotiye bibe apoçî. Ez dawê li te nakim were bibe apoçî. Lê bi kêmasî rihê min û dev navê şoreşa xwe were birayê min were tu jî bikev nav wê şoreşê, wî barî, arî wan rajiyê, hilgira li ser sera û li ser çava birayê min, mafê te jî wek mafê her kesî tê de heye, tu Berzanî bê, tu Talabanî bê. Ez Xwedê bikim tu xwedayî bê lo tu jim Xwedê hat. Belê belê. Were ji me re bêje tu jî ji xwe re partî ya bi partîk xwe ava bike rêxistinik xwe ava bike bê birayê min Xwedê min jî pênc şehîd di vê derê de dane heqê min jî di vî welatî de heye. Belê. Ser sera û ser çava. Ne got tu baz bide tu were li ser Facebooka xwe bike rêbaza Berzanî û tu bi navê Berzanî rabê bi Rebbê Apoçiya bi kifirê û bi Rebbê şehîda û bi Rebbê şervan bêje tiştê nexweş birayê min min navê te ji bîr kir kes bi navê te Navê çi bû? min Mesûd e. Mesûd Ha. birayê Mesûd heta sax in heta sax in irhabî ne mucrim in qatil in îsabe ne piştî ku hatin şehîd kirin cangorî ketin ê bê cangorî cangoriyê me ne. Ê me ne ma ê kê ne? Rêkekê qehreman temam erê ma anka anka cana hûn jî ser besê we jî ez dibînim hûn dê şehîdê PKK ne. Ev şehîd millet şehîdê milletê Kurd in ne ê PKK ne. PKK partîkê partî Kurdî partî Kurdistanî erê xem nake ser sera û ser çava. Bes Kurdê Rojava 11000 şehîd danîne 25000 birîndar danîne. Yani heramê heramê mirov taba van şehîda taba van û û û a din kekê qehreman zan çiloyê zan çiloyê gava go partiyê me ê serekelo yani her du partî wan Partî Demokratî Kurdistanî a Kurdistan Iraqê bê ew partiya karkerê Kurdistan a PKK bê lo bera berolo bi şeklekî wilo vekirî be dûr biştexilo ev her du partiyê me sereke ê malê ê di ser seranserî her çar perçê Kurdistanê ne. Yani êmê ew ew mesaja min kekê qehreman. Ma aga gava tijmir de Mesûd wilo gotî û Fadil Mîranî wilo gotî û Nîçirvan Berzanî wilo gotî êdin wilo gotî ma hifz el-elqab taban yani. Ez jî karim ji te bibêjim birê Salih Mislim mesela gotî şil كلمة الكردي مثلا منا مثلا تصريحاتي آلار خليل سر عربية واضحا يعني مؤشكرني لبرچاوانه ez jî karim vana bêjim. Em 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 ne di vî warî de ne. Belkî ji xwe siyasetê dikin, siyasî ne, aqlê wan jê me mestir in. Em ne em êmê ez ez hêvî dikim û recayê dikim gava ku em jê besa bidin reviyan, em hatin besa te, me dixwest em tiştekî nih bibînin, em tiştekî baştir bibînin, pişkî rêzê li me bigirin, pişkî îhtiramê li me Ji bigirin. xêra Xwedê re, ji xêra Xwedê re, ji xêra Xwedê re. Wexta şoreşa Rojava derketî, derketî. Got Berzanî jî wek pkk çilo pkk ji Qendîlê û ji wan çiya derket hat Rojava û miletê Rojava te dît şoreşek hat avakirin em bêjin nebêjin ser destê pkk hat avakirin got pkk nebû arîkar xwedayê me jî me nikarîbû me ava bikin. Rast a me ji pkk re gelek kiriya û bi hezara şehîdê me li çiyayê Bakurê Kurdistanê şehîd ketine. Me ev tişt ti cara pkk jî înkar nekiriya û ti cara jî înkar nakî. Lê tiştê baş li cem pkk, pkk bê li ku dera Kurdistanê agir pêkevê em ê herin li wê derê bitefînin em nahêlin agir li miletê me ku. Baş e ber Berzanî jî wê kêlîkê di wê demê de di wan roja de di wan hefteya de birayê min 300 hezar pêşmerge li wa dere heye. Bir bigota birayê min 20 hezar pêşmerge ne lazim. Herin Kurdê Rojava ve. Yanî em bêjin nebêjin evê got şehîd ketina. Şehîdê PKK ne. Li ser rêbaza PKK şehîd ketin birayê min ma min çima baz bidin ji heqîqetê. Wallah ser rêbaza PKK şehîd ketin belê bes şehîdê miletê Kurd in yani. Şehîdê Kurd Rast e şehîdê Kurdistanê miletê yani. Kurd in. Ha, şehîdê Şehîdê Kurd. miletê. Lê yekî got bi şev û roj dev bavêje vê şoreşê ne şehîdê wî ne birayê min. Kekê qehreman min e anka eva ya wek ji bêjin anka bi erebî dibêjin bi eva nîqaşeke eqîm e ez naxwazim ez têkevim vî warî de ez vê nîqaşê bikim ino heta sibê ez tem têkevim vê nîqaşê de ino PKK û Barzanî em nagên ti helê ez hêvîk û reca ê reca hêvîk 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 biratiyê ji te û ji mêvanê te û ji hemû kesê ku besavê dikim bi rastî jî ez kes wek şexs ez nakim ser Facebooka û naştexim ji ez nikarim yani ne karê min lo yani belkî ew karê wê belkî hûn dikin belkî hûn elimînin belkî hûn fêrî vî tiştî bûn bes ême wallah em nikar bes ez gelekî aciz dibim ez gelekî gelekî aciz dibim go bêrêzî go bêrêzî bi ev ev temenê go miletê Rojava daniyê di vê şoreşa hanê de temenekî gelekî mezin danîne. Yani bi min gelkî giran e. Heta go Kurdekî em Kurd okey em birê hevdûn ne mişkileyê bera ji Kurdistana Tirkiyê ji a Iraqê ji Kûdirkê em birê hevdûn ne mişkileyê bes ez gelekî kêmanê di heqê xwe dibînim gava ku yek derdikeve bêrêziyê bi Kurdê Rojava dike. Ya ya meselen meselen ya wek dibêjin gava yek derdikeve dibe ya xî ma Êzîdî ya xî ma bi şeref in. Ma erê qîzê Êzîdiya çûne bes Êzîdiya xê Êzîdî ne li bende te negirtibê bi Êzîdî bi şeref bin. Wellehî Êzîdî ne li bende te negirtibê tu şerefê bidî Êzîdiya. Wellehî hayê Êzîdiya ji te tune go gotibê tu namûsê bidî Êzîdiya. Wellehî Wellehî exlebê miletê Kurd zanin ku ino Êzîdî asas û koka miletê Kurd in. Yani êmê qesda min pê kekê qehreman ino mistewanî qaşê bilind bikin, mezin bikin. Heg hûn dixwazin hûn tiştekî baş ji vî miletî bikin, bira mistewanî qaşê bilindtir bibe ku mirov karibe Qurbana çavê te birayê min û ev şeş heyva jî me gotiye xilas em Kurdê Rojava birayê min şoreşa me. Em sekinîne lo. Em sekinîne yek ji terefê me dey nakî. Ê birayê min bawer bike wek mesela ta çûyî gundikî heşe got te dît 15 deh 15 kûçik gihane hev û ew ewta wan kûçika yasîdî mixê te birdin. Mixê yekî dibin. Nahêlin ne yek bi şev razê, nahêlin ne bi royek xweşikil şarakê re bigerê. Eyn wek komela kûçika gihane hev û ew ewta wan bi ser wê şoreşê de. Ya çirûskek li wê derê hatiye avakirin, werin tam wê çirûskê geş bikin. Ne bitefînin. Ya bo niha PYD û YPG çû. Niha kî ê bedîlê wê derê ye? Ka birayê Mesûd bêje bedîl kî ye birayê min? Walla fil weqt halî bedîl tine kekê qahreman bi rastî yani. Wekî tine mana wê şeref û namûs şeref û namûsa me ê ê ê ê ne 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 firinga bi sentayê were firotin. Êne mana êne ne maniya wê ji gava yek bê neqdekê li vê îdareyê bikit tibê wava me şehîd danî ne maniya wê ne tibê neqdekê bike bê ti Daişê ne maniya wê neqd heye neqd heye Neqid heye û heqid heye birayê min. Neqid heye û heqid heye. Başî wera Sefha Qehremanê Zîdiye û ez însankî ejêkiriyê ejêkiriyê rêbaz û felsefa PKK me rastî bêjim. Ez ne bare me. Nema xuyayî me ne hewcî dibêjim. Lêz aşiqê lêz aşiqê felsefa wan im. Rastî bêjim. Aşiqê mêraniya wan im, xeyreta wan im. Çi pê bê? Birayê min. Kerem bike ji te re û saetkê ji te re rexnê xwe ji wan bike. Kerem bike. Ne, ne mesela rexnê, ne mesela rexnê. Yani hek min ez zanim tu ne însankî heqûdî. Çima tu ne heqûdî tu karê rexnê xwe bikî. Baş e şoreşa şaşîtî wala ez bêjim şoreşa rojava şaşîtî tê de ninin derewa. Xwe dest bê diz jî tê de ninin derewa. Xwe dest bê xayîn jî tê de ninin derewa. Her tiştê tê de. Lê şoreşa birayê min. Şoreşa heta got şoreşa Heta ku serê nizanin serê wan li ser çi balgî ye, hemû tiştê tê de hebê. Lê barik li ser milê van camêra ye ka werin tam hev re rajin vî barî ragirin. Yanî ez bê wela çima tu li mala min baş û li mala xwe ma. Ez li ser kenabê xwe rûniştî ma. Sê çar balgeh li pişt min in birayê min. Xwarina me heye, vexwarina me heye, halê min xweş e, kêf kêfa min e. Ez xwedî met'ama me, xwedî ereba Audiya heşta me. Însan ji min û pê de di vî bajarê biçûk sax de Audiya heşta najon. Ez ê wehîd im. Ez tajonim birayê min. Û ez ê werim, ez ê layfkê vekim û ez ê bê Mesûd! Te rojava te halo şaşîtiya dike çima te halo nakî? Mesûd te însan kî heşê dûrî te ti xayîn î. Mesûd te însan kî dizî te çima piskilêt ki ji xwe re kiriya? Te ew piskilêti bi çi kiriya? Ê baş e Mesûdê bê de baş e tu li wê rê rûniştî û xwediya ereba awdiya heşta de kerem ke wê awdiya bifiroşe û were tu jî wek min piskilêtkî bajone. Zehmet e. Hê birayim Qurbana çavê te yanî Xwedê jî qebûl nake. Ji ber wilo demîr û ojdanê min qebûl nake. Çavê te maç dikim, maç dikim birayê min û li min bibûre. Hekim min heqê te de şaş bûbin. Tu jî li me bibûre birayê min ji ber ku birakê hanî cihê rêzgirtinê hanî gelkî însankî qenc e. Ne mişkile. Ez dibêjim ema tim bera derî kebe jî munaqeşeyê re merov guftûgo bik û hew. Bes bera derî kebe. Em Kurdê Rojavanê siwan em Berzaniyê siwan em Apoçî bin. Bera derîk tim hebe ji bo me re nîqaşê vevdûr bike wê ez bi gelkî baş be wê gelkî baş be gava ku nîqaş xurt bibe dibe problem bi rastî ez derî tim fikirî be şibake tim fikirî be ji bo nîqaşê me re karibe nîqaşê vevdûr bike me re karibe vevdûr biştexile bê xeber bê îhane bê bes bera îhana me bes bikin. Me alî gişa kiriye me şehîd di ber her çar parçan danîne. Ji wan bêhtir. Em ji wan kurtir in berî wan. Bi hezarê salan em ji wan kurtir in. Saeta te xweş, êvara te mîn xweş. Gelek spas birayê min ser çav. Hor bê birayê min camêr li her deverê hene Kurdê welatparêz li Bakur jiyane û Kurdê welatparêz li li Başûr jiyane camêra ne heme wilo nin. Lê belê heriya ku exlaqekî xwe ye birayê min. Kurdistan dilovan. Kurdistan Dilovan min kamîrê re birayê me got kamîrê bixwazê beş min re kamîrê bişîne. Kurdistan Dilovan min kamîre ji te şand. Elî Xelo, Elî Xelo tu çawa nî? Te vî qasî muşareke nekiribû. Kurdistan Dilovan kamîra te çênebû birayê min. Mesûd Seydo zê ji te re bişînin. Kuro te çi ji heqê terembêla min ne terembêla min bi çi qasî ye xebato te çi jê? Êvara te bi xêr birakê min. Birayê qehreman, hevalê qehreman a to mêvanê te tev da. Wey ser çavê min. Kerem ke birayê min. Lavni min gelek taybet li li ehlê Etê jî henin. Belê. Amêrê pir derketû Mesûd Etê ji malbatin marûf in bi Çavî ma jikim hebikî min wela ser komentara min hebikî pê re û kir ji ber ku birakê hanî gelkî ewel cem min gelkî Pêr got Ezîz el ber dilê min. Dik ji ber min ez wî nas dikim ke malbat Hemê rêz rêbaza Berzanî û ji kevn de jî camêra yanî ne wek ev ev rêbaza Berzanî a nuh derketinin bera didin û dil û can di mala Berzanî re nin exlebê wan ji te rastî bêjim bes rexnek lê heye heqî tif nekiriba. Belê. Dibêjim Yarê ji xwe ez jî ber wê tifa wî az bûm zanê bi rastî jî min got rexna û vê cene min dixwest ez hinek bersiva wî jî bidim bi rastî ji bo roz derket. Kerem ka. Dibêje hûn derdikevin ser besa û xebera didin. Ya bi va besa me jî di saetek ev deh deqe derket ser besê yekî tenê jî xeberek ji te neda min muraqeba komenta dikir. Yek tenê jî derneket xeberek ji te neda. Ji xeynî Mesûd, Mesûd tenê tefik da. Ew tenê tefik da. Û ez nas dikim malbata Etê bi bi ez nas Tabii ez nas dikim insan Xedar ya zemen kamîre bişîne kamîre birayê min û Şêx Mûs kamîre ji min bişîne rihê min kamîre wilo çê nabê kerem ke. Ramînin û em ne dijê rêbaza Berzanîn ya dijê malbata Berzanî kesayet nas kir. Hinek rexnê me li wan hene em rexnê xwe bi mewdûî dibêjin em nîqaşa xwe bi şeklekî hedarî dibêjin û me ti xeber nedayî di lifê xwe di birayê hêja. Min qehreman xeber da bas deqakê di lifayî nedimam. Nas kir û rexna min te çima te tif kir. Cewaba min bid, komente kir, cewaba min bid. Eno te yani ew bersiva te ne cê xwe de bû. Te got wela min tif kir nizam ji ber xelkê ji ber gotî eno xelkê Rojava giş şemilandin, wî xelkê Rojava giş ne şemilandin. Zanit çi got? Ê ene kesê tenê şemilandin. Bes behsa ene kesê kir. Bela serê me xwe heta li wê dekê jî xwe dikin qondere û tehdêl me dikin û û yani gelek xerakirinê li cem me dikin. Heta ya xerabûnê heye ji xwe û ticare ya başiyê nakin, heta ya xerabûnê heye ene kesê rûnane û cemaeta xwe. Rûnanin birayê min. Ez temenî dikim yanî ew wek ana mam heval Elî Xelo ji danîbû danî dixwazî ez derkevim bes ji Apoçiya tirsim. Ez bi navê qehreman hema ji te dibêjim û bi navê mêvanî ji te dibêjim. Heçê xebera ji te re bide jî xeberê ji me re nin berî gişt te re bin û tê hedirkirin jî birayê min. Û tu bersivê wiha bin di komenta de em karin yanî çi tê Mêvanî me yî de hene tu me re be rehim tu ji min re lazim î çavê te maç dikim mêvanî me hene ez xwazim dîsa te bînim ser xetê. Baş e rehim. Temenî dikim çavê temenî dikim ê dijî fikrê te ew derkeve. Ana yekî wek min derkeve. Ji xwe ez wan xwazim ma ji ber çi bi Xwedê va dostiyek sekinîne heme hevalê min in ez wan dernayêxim navê Navê Golo ez nas nekim min nedîtîn ez war. Wî kamêrê ê ji mala Etê bidim ji ber ez wan zû dinas dikim ji gelekî biçûkê wan heta mezinê wan nas dikim silavên gelekî ji wan henin ez zanim camêra ji roja roj ji mala Berzanî yanî bi tevgera mala Berzanî re bûn. Yaw Ayaz Yusuf min çi bi te kiriye tu bê wala subhanallah hada qehreman ma hebêto. Law ez ketime min panîrê diya te diziya ez ketime min mastê we xwariye law. Ez ketime rezê we, genimê we. Xwedê min tişkim te nekiriye. Got kes misteşarê te derneketin. Ez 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 birayê Mesûd ma ez wilo qebîhim heta bê wela min eşq qehreman nekir. Ha wala li bereke fîk camêrê te. Sabe çavê te maç kim mêvanê me hene min pişt te bîn birayê min xatirê te rehim. Ser çavê bike seba min. Ka ax ya zemen kanî Kurdistan dilovan. Kurdistan Dilovan. Birayê Ebdulhemîd, Hemîd Sifûk, çavê min o. Cemaeta ku xwe dikin nehiç. Yani bûye cemaeta xebera. Bûye bûye teneka zibalê birayê min. Kurdistan dilovan kamîra te dîsa çênebû bira wizam çi bela te ya Kawa Hesen ez ê dîsa dirêxim ji bo go rojava ya. Birayê Kawa êvara te bixêr. Êvara te bixêr. Wey ser çavê min çanî biraw. Qaraman. Bêja. Saxbê bira ez dixwazim wilo suretkî dî bidimo. Bira kî wey biçûçik ha. Çike ti heger kesê başdar dibê. Kerem ka. Tarîx tarîx siyasetê dikemilênî we leyse siyaset tarîxê dikemilênî. Intebih. Belê. Hişyar be û ti jî û insanê beşdar dibê. Çi kesê tarîxê ji bîr dike ew nikare siyasetê jî bimeşîne. Ji ber wê ez niha karim tiştekî tarîxî ji te re bêjim. Niha Rojava. Birakê Ebdulhemîd kamê re bişîne. Birayê Ebdulhemîd û Şêx Mûs dest bi ecandim bibûre birayê min. Şêx Mûs dest bi ecandim van yeka xedariya zemen. Kamê re bişî kuro kamê re. Min got evaya li wê derê li cihê gotiye ka nivîsê tê pêl sûretê kamê re kê tê kamê re ji min re bişînê. Birayê Kawa kerem ke rehê min. Birayê qehreman em ji bo tarîxê jî biçikî deqekê wilo serê. Yanî Rojava de teqrîben li gorî ehsayatê me û ehsayatê ku hebûn û tiştê ku ez geriyam ji Şamê û Der'a ji Horan Kurdê Dirzî heta digihê Endî werê teqrîben dora 3 milyon 3 milyon Kurd hebû heke bigihê 3 milyon nîv heke hinek ji ehsayata jî ne xuya bûn. Di navbera vê vê sê milyon û sê milyon nîva de milyonek emîl û be'sî û qûnek û bênamûs hebûn. Hê destpêkê de. Berî. Birayê min, birayê Kawa ruhê min. Niha mewdû jî ber gelkî min ji mewdûê dernekevin, mefhûmê bênamûsiyê di çavê te de çi ye? Na ji baş te dibêjim bes nahêlî. Ê ne dûv dirêj neke wek ayetê Quranê birayê min. Ê erê erê yanî ew ew camêrê ku xwe aciz kir ino bê wela ino Kurdê Rojava yanî wilo wilo di Rojava de vat jene û do Rojava de niha niha Rojava ntibe qehreman vê nav sebtê ne Rojava gelkî bi xêra insanê Ewropa ye zêdeyî nîvê miletê Kurd û û ne Kurd jî li vir li Rojava mihtacî we ne alîkariyatê ku ji we tên ez bi xwe dibînim û ez bi xwe xelkê dibînim çawa wa euro dolara serf dikin û li ber xwe nan dikirin. Zanê ew jî berxwedaneke lê ne Rojava kamil kamil enter û zilam bûn wek wî camêrê hay got niha ez navî nabêjim tamêm niha min sualek min sualek ser sefha ser sefha Bedir Bedir şandiye Bedir Qertimênî min jêr got ma çi mana strana şivan kî me ez ya şair Cegerxwîn e nizanîbû kerbicî yanî ka bira ew strana lê dehsênê ew stran eslen ji bo apoçiya te daketa ew strana kî me ez ew na ji bo apoçiya te daketiye elmê te tê de hebê bêje rojava ji destpêkê ve ne hemû mêr bûn û niha niha ez te diştexilim goz xwe bi te nedime naskirin bi navê xwe bi navê bavê xwe eşîra xwe li ku dirûnim berkîz erebim heyra berkîz erebim ez xebera dikime mesûd dikime apo û ez xwe vê dim Welatparêziya lê dixim. Divê em Kurda ji hevdu derxin pêş. Tamam? Belê. Çavê te maç ke birayê min gelek spas. Birayê Kawa ji vê de heta bi rojava rengî silav û rêz ji bo nata. Sax be Rehîm, sax be spas. Çavê te maç kim kezeba. Yaw hinî li dijî nerîna min hinî li dijî nerîna min dixwazim lo. Ebû Deguş Dogiş Ebû Dogiş e çi ye yaw nizam navê te çi ye. Andî kelime. Biraya Hemîd ez ê niha ji te re bişînim Rehîm. Ez ê niha ji te re bişînim biraw. Ya te çê nebû Ebû Dogiş. Ka biraya Hemîd te kamîra xwe çima rakir? Hemîd Sifok. Min bakirî min fitilî ev em kamîra ji te re şand. Birayê min êvara te bi xêr. Êvar baş. Wey êvar baş ser çavê min. Çay rehim halî çê te? Wey çavê te maç kim hema em dengê te kinem baş in. Tu Wallah kulê de ser yaw. Wallah di gotinê min tenê henê lo hema evê go derdikevin herek dibê xeber niza çûm hevalê nehijin xeyo di gotinê min tenê hene. Ana ev şila go ser xwe ser nehij dihesibîne. Wek Ebû ez ê bi nava ji te re bêjim. Ji Şêro bigir heya bigê Ebû Birîndar. û Mesûd û êd û êd ew çi xebera ji xelkê re din ji Aldar û ji Abdullah Ocalan re çi xeber in ha? Na birayê min ti xebera nadin însanî gelkî muhterem in. Bi sedeqakê ji te re bêjim. Bira yek ji wan derkev hela me fêmkirin bide evana hayê Berzanî ji wan heyî wele hayê Berzanî ji wan tune yî. Xwedê hayê Berzanî û qondera Berzanî jî wan camêrê Ina xwe çi Berzanî. dawê dikin ya we xwe dikin mesulê Rebê Berzanî ala esas. Bi zorê xwe kin soyî birayê Hemîd. Aha. Ez ê mesel ez ez ê meselakê ji te re bêjim. Deqakê wê 600 700 700 heb derkeve bi wî Mesûd kor bi Şêro re her yek xeberek ko ko cihê xwe dilo yanî tu dibînî tu çavê xwe dibînî lo. Yani qusûrê efû bikin lo wê rojê yekî nîdî besa Şêro jêr datanî ena عندي isbat فيديو سكس da Abdullah Öcalan de bala xwe bidê lo de wer neştexil û de wer bera yek ji wan derkeve ev hevalê nehiç bera vana bi şîret bik hela bê evana ser kê mehsûbin xeyo. Ya mehs ya ya mehsûbin ser nîçîrvan wan de'mîni pera diwan û ya Mesûd Berzanî û ya Kîfah Mehmûd diwan. Yek Naxwe ji çima wan. ê ji bo çi wilo diresînin bi derewa van ştexaliya? Yanî got ev ne memnûn bûna bi gotinê wan birayê birayê min niha zû di heqa hinik li hemberî wan rabûna bi gotina ji niha û pê de û li ser navê me biştexilin em ê qonderekê bikin devê wan. Ê ez xwe me Em ê zimanê mişkilan we çêkin. ji bo wilo ez derkete bera yek yek ji wan derkeve xeyo ê bi ra bi ra yanî bi rastî hevalê nehc be. Bera hela derkev bê ev bê ev zarokana çima wilo ser navê nehc diştexilin? Dernakevin. E yani ya ya birayê qehreman danîbû endî isbat vîdeo seks de Abdullah Ocalan min jî zêr danîm we qeyb ca ter mesilandî. Ez ê çi yer binivîsînim ka ez ê çi rexnê bikim. Ê te wek exlaqî bersiva wî da birayê min. Ê walla ezîm dibe yek bi Xwedê kes wek evê xwe dike hevalê Berzanî kes wek wan ştexaliyê pîs û xebera nade kes wek wan nade. Ebed ebed sefheyê wan tev de seks in. Tev de seks in. Yanî bi rastî yanî dilê min roj dinyayê xeliyayî lo. Îca ana wê yek derkeve xeyo xeber tune xeyo berî gişî ev hevalê nehij şîret bikin Allah wekîlek kes ji me xebera nade. Na bi Xwedê kes ji me xeberan. Hek me xeber da. Bi Xwedê ed heya ed heyata xwe di xebera jekî ra de illa misteheq be. Bi Xwedê ha. Rehmel bavê te. Ê eybî ya. Yani qusûrê efû bike ez ê bera dengê me here gişa wa 400 heb li ser in. Bi şerefa te di namûsa te de yek wek keçik wek Elham Ehmed ew ştexalyana ser bêjin di besê Berzaniya de. Birayê Moxtar Yani- wekî bigota keçikik pêşmerga Berzanî wilo ê çi bigotina? Ê çi bigotina birayê min? Ya axî walla elazîm ev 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 çixwa Başa makay çi başa başa keçikê gerîla ne mikyaç û ne lêvê xwe sor dikin û ne çavê xwe qelem dikin û bi şev û roj sîlahe destê wan de na û keçikê pêşmerga ma îhtîramî ji wan re dîse namûsa me nem der nabê ji wan halo selfiyê wan telefonê wan li ber wan in halo sûretê xwe girin halo girin û ji serî heta binî birayê min serî heta binî mikyac a. Ê ez zanim ma Ê baş e. nizanim hem Çima miştexalî kê ser wan Qeremola nabêjin, nekerine nerêzî hem kê ser wan nakin. Çima Erê. bê edebî kê ser wan nakin Kate birayê min? heyata xwe dê detî yekî hevalê apoçiya bi ya hevalê îdare zatiyê be qala keçikê pêşmerga kiriye te heyata xwe dîtiye. Ya wê derkevin wê derkevin bi ser besê heşî Elham Ehmed ez ez qunderayê nadim bê bê yekî nivîsandibû yani ez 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 bêjim ştexaliya wî. Bêje bêje ştexaliya wan bêje xem nake. Yani bê çi heqaret bê çi ewlad zina bê çi bê çi ibn ibn şermota bû. Danî wî şixulê şevêr nabe. Ê min got ca xwe werî şixulê şevê ez pê zanim. Heylayê bênamûsa heylayê hezar kûçik heylayê sah kurê saha. Ma ştexalî li ser vê keçikê dibêje. Bêje siba got şehîd bikeve bê şehîda me ya. La min me ê me qezda me ev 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 şebabê ku derdikevin dibê xebera nedin mirov Xwedê Teala berî gişî here vê şila hanê ji wî ebû birîndar bigir heya bige ew Mesûd û ew ê zarok ma ew ştexalî li ser bersa dibêjin yaw ma ew însan in ewana ma ne eyb bi şerefa te Birayê min ev Wallah bêje hevalê bêje. apo çaw li xebera nadin ez rastî ji te bêjim wallah mueddebin û muhteremin bi Xwedê bil muqabil wek me wek me go şixulê şevêr nabim go ca te şixulê şevêr dibin ca xwe werî ê wallah ezîm ya Te redil fi'l da ew jî redil fi'l bû birayê min. ê erê man yani tiştin tiştin ecîb û xerîb divê van besê evê xwe dihesibînin nehiç ştexaliya dawî. Xeyo evana ser me bera yek ana derkeve belkî hevalê nehc bi adî ye. Ev insanana ser navê Berzanî diştexilin yaxî Berzanî wan diemîne wele ji ber xwe derdikevin. Yan jî ji wan re bêjin herkê qunderakê devê wan xê bê wan xebera bes bidin û bes besa vekin. Min e şêro birê min e ha birê min e. Ez qunderê dixim devê wî birayê wilo bênamûs. Ez rastî ji te re bêjim ez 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 keskî jî tiştî efû nakim zanî. Bi qurbana te bê birayê min bi qurbana Ez keskî efû nakim. Alemê şehîd danîne bavê min. Alemê keçkê keçkê alemê şehîd ketine. Serê keçkê xelkê jê bûne. Xelk talan bûne. Xelk wê herek li halê xwe wê bê ebû birîndar ji ji Mesûd kor bilehenîne û Mesûd ka wê ew ê bêrî ew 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 zarokê hanê lo. Wê ê dijê re wê navî çî Menal Hisko derkeve Menal Hisko la ez biştexilim ez nizam ez neştexilim ez. Wê Menal Hisko derkeve wê ew Hesrî Mesrî niza navê wan. Kuro mala Hisko mala Hisko etirafa etirafa qonderekê Menal Hisko nakin. Bererê xwe pêşî malbata xwe bi etiraf bike. Eyb ya. Wallah العظيم ya qahreman bi şeref bil amû tiştê min ji vê şilê dîtiyê min di heyata xwe de sawlo nedîtinî ya. Tu nabîne jî. Ya tu xebera dit tu Abdallah Ocalan dikî. Birayê min. Birayê Hemîd. Birayê Hemûd. Hemîd. Birayê min cem te sekinî ez bawer dikim telefona te lê da. Ciwan Anter kamîrê bişîne birayê min Ciwan Anter kamîrê bişînin hûn kamîrê naşînin kamîrê bişînin Xedar ya zemen va te şandiya. Êvar baş. Ebû Dogiş. Navê te Ebû Dogiş a. Êvar baş. Ebû Dog. Êvar baş kuştin yek baş. Çi? Çi biraz başî. Wey tu sax bê ser çavê min. Û êvar baş. Kuştin yek baş. Xwedê hesa te bike. Kerem ka. Yani çi dirûriyê yani ana mesela tu sahibe kiriye tu apoçiyelo îro ne? Ez ne apoçî me birayê min na na di heqê min de şaş nebe ez ne apoçî me barê apoçiya nikarim ez ej apoçiya dikim erê. Apoçî ji serê min çavê min in firq tune li ba min. Belê. Apoçî jî kurd in û pêşmerge jî kurd in û her kes kurd e. Belê. Te fêm kir min? Belê. Wextê îro yek derkeve devta vê vîna devta vê vîna hemû tiştê her kesî hene nokta zehfê her kesî hene tiştî yekî xelet kiribê hene. Xeletî tiştik e û tu rabê li dijî şoreşa xwe derkevê û tu şoreşa xwe ji dijmin bêtir şerê şoreşa xwe bikî xiyanetiya birayê min ne xeletî ye. Zana ez şiwar geşte bikim. Belê Ana yê te tu li Almanyayê di ku de yî? Almanya Sualik ma. sualik. Belê li Almanya ma Almanya. Ana navkurê min Qamişlo navkurê li Qamişlo pirs bê navkurê ku de yê em ma dogişin navkurê de me. Wek ana ez ez alîkariya vê şoreşê dikim a ke Kurdê me YPG Rojava yanî. Kes nakîn. Erê. Ev yek jî. Belê. û ez Berzanî min jî ya û iftixir. Erê. Berzanî û Abûçî cem Belê. ferq nakî. Wextê îro derkem min te Başa, bam jî başa Ebû Dogiş, Ebû Dogiş, Ebû Dogiş, Ebû Dogiş birayê min. Tu Berzanî ser serê min, ser çavê min. Lê ev ev ê got sefehata bi navê Siqûr Berzanî û nizanim çi vekirine û bi şev û ro xebera şerefa Apoçiya re din. Tu çima bi wan re dernakevê, tu tila xwe nakê çavê wan tu bê ev ne exlaqê rêbaza Berzanî ye. Tiliya min çavê û bavê wa de ye. Çend sane Berzanî bê bavê dev Abûçî ya û çend sane Abûçî jî dev bavê Berzanî ya tiliya min çavî û bavî de ye. Û min gotiye jî ha xêrî yanî ana sefhana wat ana te min dibînî di xêr sefhe de min tiliya xwe tê çavê wa de. Seyara xwe çûme Eyda Nîrozê Eyda Nîrozê alema YPKê û pêşmergan bexdûr da leqandiye. Belê. Uskerem nedaleqînim, uskerem nedaleqînim jî xeyo çilo muhayid. Uskerem nedaleqînim, ez Kurd im. Midaleqand û liyel fixir, liyel fixir. Ez pêşmerge me, ez ber ez pêşmerge me, ez berzanî me, ez PKK me, ez YPG me. Xilas Kurd im. Erê. Ji bira fêm Min kê? şengal çengal avêt birayê min. Min ma avêt çengal çengal. Belê birayê min got wek te bûna, got wek te bûna niha mijara me yê tişkî dibûa. Lê belê nagin qondera te birayê min, nagin qondera te were li wan binêra û here sefehatê wan. Here hez bike. Her sefha Birayê min, batirê birayê min, batirê birayê min. qermînî batir. Ah. Ez şemeş qertmênî mertmênî tune. Ez ê ev dok şim ez navkurê min û têkev heval na çika dê tê me nas bike ez navkurê min Qamişlo me. Ez şemeş kesî bênamûs tune. Ez kurd im parês im, ez pêşmerge me, ez YPK me, ez Berzanî û Apûçî me û ne mesela ez kesî tirsim û qûça her di law ser layfa vekirî. Ne mesele bes min e çilo ye ez kêfa min nayê go pêşmerge deva wê Apûçî ya û Apûçî deva wê pêşmerga û deva wê Berzanî ya. Çilo fitne çêdibî û mezin dibî. Ev seyara xwe derketim Eydan Nîrozê alema YPG û alema PDK PDK yani a PDKê sor PDKê a Partî Demokratî Kurdistan min her du hildan. Min her du hildan û lê fixir. Çima lê fitneyê çêkim wilo bikim yani. Bavê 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 Dogiş rihê me zê pirs dike vê ceşta bikim. Bêje. Te dît welew ez muqad ez muqadimim te pirs ji min kirin dîsa min qebûl kir lê ez ê pirsê ji te bikim. Bêje. Tu karê li ereba xwe siwar bê û tu wek keskî Berzanî û beyreqa ala Kurdistanê û ala YPG bi ereba te ve û tu derbas bê başûrê Kurdistanê birayê min. Serim başûrê Kurdistanê ya Dihokê ma Dihokê wa. Erê. Birayê min na îhtîmal heye mesela ji bo PKK wana ev tişt tune bê. Bes min e ew jî aynê vî tiştî min e alama YPG alama YPG li cem mewcûd e û sotê Berzanî li cem min mewcûd e û hemû cem mewcûd e. Ferq cem min tune di vî tiştî de. Rihê me, rihê me, rihê me, rihê me. Kezeba me, min pirs dikişte kir birayê me. Tu wek keskî Berzanî, tu xwe Berzanî dibînê ser sera û ser çavê min. Na na na, Ez te qebûl dikim. Ez YPG ji xwe dibînim, YPG ji xwe dibînim. Ez YPG ji xwe dibînim birayê. Xem nake, xem nane ber te Berzanî jî bê, vî fikrê te ez qebûl dikim bira ji xwe re, ser serê min. Lê te di nava Rojava de te raşt ala Iqlîm û ala YPG û tu çûyî Newrozê hêna got ev çi ale te bi ereba xwe vekiriye bi tirimbêla xwe Êma birayê min wa elema Sûrî jî li ba me heye birayê min wextê ku wilo bê wa elema Sûrî ji ba me Elema Iraqê baş e elema Tirkî li başûr heye elema Iraqê li başûr heye lê elema YPGê çima derbas nabe birayê min. Lê elema YPG derbas nabe ber YPG wê tune birayê min. Em Berzanî a li Sûrî ne birayê min. Em Berzanî Sûrî hene. Bas bas xemlakê ana dê YPG YPG ya min e YPG rihê min in. Xwedê wekîl e Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl layê me layê me kê min do şehîd ketin na YPG û birayê min şehîd kete na YPG de û lê lê fexr lê fexr a. Ser serê min kurdê min in kurdê min in. Ne rihê rihê min rihê min rihê min. Zanê şeş salgê min birayê qehreman mehkema min ji te re. Xwedê wekî li berî du roja mû birê xwe me xwarin serê serê hevdû da kiriyê. Birê me Abûçî ez Berzanî me bûye nîqaş da me de Xwedê wekî li me xwarin li çavê hevdû xistiyê. Xwedê wekîl e ha. Ê tu aîlî, tu aîlî. Xwedê wekîl e. Çavê te maç kim Xwedê wekîl e yeqîn Silav û rêzê min ji. Silav û rêzê min ji bona te û ê wek te li ser çavê min birayê min. Çavê min e ya ferq tune min e dîsa ji te re bêjim deqakê deqakê ji te re bêjim Xwedê wekîle ferq tune li cem me, Abûşî û Berzanî ev giş wilo fitne ye, Kurd Kurd e. Her du çavê me ne. Belê. Ez hêvî kim li Başûrê Kurdistanê jî ku hisa te bikin vî tiştî qebûl bikin beyreqa YPG û YPJ Û ser bêjim gerek û min e ez dîsa ji te bêjim û gerek wilo bikin, gerek qebûl bikin. Mişkile tune. Gerek qebûl bikin. Saet xweş çavê te maç kim birayim. Silav û rêz. Xêr û xweşî bê birayê min. Gelek spas Ebû Dogeş. Çavê te maç kim birayim. Oxir bê. Ê birayim min ma feqîr û başûrê Kurdistanê kayê çi bikê? Yanî başûrê Kurdistanê Ebû Dogiş herê ew jî zanê cih lewî bigirin. Birakê Şêxmûs Azad Elî Lêzîdîn bî qolû nehnû mû ekra şû dexelek elêhum. Azad Elî tu qebûl bikê tu qebûl nekê Êzîdîn hum ecdadek û qehreman Êzîdî ecdadek tu qebûl bikê tu qebûl nekê terê ber perê ezmana ez bavê te me birayê min. Birayê Şêxmûs êvara te bi xêr ji hêvê ku te xanî ji xwe re dîtibe birayê min. Êvar baş birayê qehreman ser serê û ser çavê me tu çawa yî halê te îşê Çavê te. te maç çavê te maç kim tu çawa nî? Başim sax be Xwedê ji te razî Xwedê zaroka bê hûn çawa ne? Demhat Koçer rihê me Demhat Koçer. Başîne ez ji we re bêjim xebera nedin yekî ku xebera bidê navê wî ji min re binivîsin bê filan kes xebera dê. Eyb e eyb e Xwedê xeber te eyb in. û xebat nehêlî. Xwedê emrê we biqesfênê. Ya Rast ma dê çend cara ji we re bêjim. rast Min e ji xeber seca ji we re gotiye bersiva wan nedin ji min re navê wan binivîsin. xeber eyb e rast e. Erê kerem ke birayê min. Ser serêm ser çavêm hûn çawa ne wedayê we siheta we. Wey çavê te baş kim gom te bînin gelkî kêfa me tê. Ca ka ji min re berî her tiştî berî tu dest pê bikê. Xanî çawa çêbû? Bi Xwedê camêr saetayî xweş bi xanî dî le dûrê saetekê saet û tişkî dûrî me ye û reqema hevalkî xwe da me got ew nêzîkî te ye inşallah belkî em bigihên helekê. Ê de bi hêviya Xwedê, bi hêviya Xwedê. Te li kudê bûyî dîsa? Tu li kujan bajarî bûyî? Augsburg, Augsburg. Augsburg. Birayê min êgo hesabî biraderîkê mala wî li Augsburg e û li xanîkî digerê û tevlî zarokê xwe di hayîmê de ne, di nav reşa de ne, di nav ereba wan de ne, xwazin derkevin. Pîreka wî jî xwêhka me ye, ew jî namûsa me ye, zarokê wî jî dûrî şixla guneh wek zarokê me ne. Em hêvî kin êgo li Augsburg bê, arîkar bin vî birayê Şêxmûs re, bê me hûn xanîkî nadinê, xanîkî jê re nabînin. Kerem ke birayê min. Saet xweş bi birayê qehreman. Mala te ava, saeta te xweş be. Camêr. Ya te xweştir. Te baş birêm, xatirê te. Û xir bê ser çava te tişk ji me re negot ma tu ji bona çi hatibûyî? Bi Xwedê ez gelekî kêfxweş im bi dîtina te û ev iştigalê te xweş û Çavê te xweş ke. Çavê te maç ke bi rehê min şeva te mînê xweş. Şeva te jî xweş û alem li xeynî min hene ser layfê. Baş e rehê min oxir bê ser çavê min. Serêm hela hela. Oxir bê kezeb oxir bê. Ev ê gotin û dibêjin û nêzîdî hûn dibê em ne kurd in çima tu bi kurdî tê ştexilê law tu çûyî misilman bûyî. Fatîha te bi erebî ya, nimêja te bi erebî ya, Qur'ana te bi erebî ya, pêxemberê te ereb e, eshabî ereb in, tu jina xwe li xwe meherikê bi erebî, heca te li Erebistanê ya û tu hatî xwe li ser serê me bikê kurd. Yaw tu hatî kurdîtiya min ji min bistînê, tu hatî welatê min ji min bistînê. Yanî û bi çi rengî bûn vê ştegaliyê ji min re bêjin. Yanî hûn nizanin qehreman Êzîdî û qehreman Êzîdî re eleqî ne di vê tiştî de. Xêredîn, wey ser çavê min hadî. Fasıl e'lamî tewîl ica Mesûd Seydo. Birayê Xêredîn. Êvara te Êvara te bi xêr rehê min. Silav û hurmet ji bo temaşevanê te û mêvanê te tev de Ser çavê me hatî, ser serê me hatî, bi xêrê Xwedê hatî birayê xêredîn. Kerem ke rehê min tu çawa nî başî rehetî. Ez zanim ku bêhna we teng e piçekî ez ê helbestekê ji we re xwênim da. Ey min çavê te xwaro her ye ez xwe hêviya te û helbestkê bûm. Birayê min ev fasel qesîr em û ûn û birakê xêredîn ê bi hev re ê ji me re helbestekê bixwînê. Kerem ke rehê. Ev bû axa Kurdistan. Tê de hebû ji şeş parçan, tê de hebû şêr û şervan. Ew ê bibe ji yek parçan, Kurdistan xuya bû li ser stêran. Hemû zana û dilovan çêkirin helbest û şi'ran, mil dana hevdu girtin dîlan, civîn çêkirin ji xelkê şeş parçan. Tê de hebû şêr û şervan, Kurdistan bêxin jî yek parçan, hemû şêr û şervan. Vana hatin tevgeriyan, ew ê siûd çêbê ji bona va Kurdan, tolê hildin ji bona şehîdan. Em ê biçin dar û daristan, Kurdistan xuya bû weke stêran. Her bijî, her bijî. Sîpik barîn li heyva Nîsan, gulan bû rengê alan van Kurdan. Tev kovî bûn li ser çiyan, leyîstin li ser tehtan. Çiqa xweş e erda va Kurdan. Hezîran bû çandin şimamokan, Temûz bû çandin bax û bostan. Çiqas xweş e erda va Kurdan. Tê de hebûn şêr û şervan, Kurdistan xuya bû li ser stêran. Mizgînî bidin va xelkê Kurdan. Va nehatin şêr û şervan. Firiyan wek teyran. Xemilandin axa botan. Al çikandin li ser çiyan. Kurdistan xuya bû li ser stêran. Mizgînî bidin xelkê Kurdan. Va nehatin şêr û şervan. Al çikandin li ser çiyan. Kurdistan xuya bû li ser stêran. Ax ax. Vane hatin şêr û şervan çiqas xweş e erda va Kurdan mizgînî bidin xelkê Kurdan Bagok bû hêlîna Kurdan Rojava bû dayika bêkesan Kurdistan xuya bû li ser stêran Vane hatin şêr û şervan çiqas xweş e erda va Kurdan mizgînî bidin xelkê Kurdan Vana hatin şêr û şervan, firiyan weke teyrê bazan, al çikandin li ser çiyan, bira hildin tora şehîdan. Her bijî, her bijî, her bijî wey dev û destê te û hişê te sax be yaw. Van Yê we jî. gotinê tey xweş û van şe'rê tey xweş wella Gelekî heqa bawer spas. bike heqa tu bidê yekî wek birêz Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Faris Bavê Fîraz û bistirînin. Yekî heye bê Kurdistan Kurdistan. Abê Êzîdî çima cilg û belgê ereban xwe kir? Êzîdî kujan Êzîdî birawo kujan Êzîdî? Sê ribê kurdê te yî misilman cilg û belgê ereban xwe kirin û egal û megal Amûdê sê ribê Amûdê bi çefî û egal in. Here pêşî ji wan miştexla. Yek iştexaliya dina wilo tê werê avêtin ez ji te re bêjim ji sefhê. Gotin û motinê vala ji min re nelazim in. Birayê Xêredîn bi rastî bêjim yanî Yanî ew ew û şerê te tu her êvar tê tu şerekê ji me re bêjê û tu şeva va xweşkê û tu bi ronahîkê birayê min û her bijî ji te re û gelek camêr silava li te kin û Min gelek cê nava çevka xêr û şera de xweşiyê da hevalê qehreman ez gelek silava li Bisekine. temaşevanê te û û civîna te û û û li gel tevde li kurdan dikêm û û û bi xatirê wan Destxweşî dixwim. destxweşî destxweşî û her bijî gelek ji te re tên birayê min. Saet û em ê tev em dera ê vîkin her êvar tu werê carê ji me re şerekê bêje birayê min û em ji xwe re şera te bihisin û ta keç û xortê me yî nûhatî ew jî li ber wan gotinê te tesîrê li wan jî bin belkî ew jî rojkê ji roja rêya te bigirin birayê min. Saet xweş dihaydê şeva Çavê mêne te me çû kezeba oxir bê rehim oxir bê ser çavê min. Ser serê min her bijî her bijî ji bona Gotin û kelîmatê şerê birakê min Xêredîn Akaya çavî maç kim. Ka birano Mehmûd bavê Zêrevan. Ehmed Mao kamêrê ji min re bişîne Ehmed Mao. Kamêrê ji min re bişîn ez ê kamêrê ew Mehmûd bavê Zêrevan min ji te re kamêre şand. Bijî birayê me yî Hezexî. Ev jî şairvan ki şairvanê me yî helbestvan kî ji welatê Hezexê ya. Na bi xwedê şairê wî ne ji ti kesî nedizîne birayê Mesûd. Vêce bê ewa nekin bê bêbextiya nekin. Selam bak tu çawa Ma te şi min selam bak. Birayê me evê di kamera te dernakevê. Ahmed Mao Ömer Abbas tu çawa nî Emero? Erê birayê min talent talenta van tişta Xwedê divê bide yekî bêkê re hebê. Her kes zanê çêkê. Go mêrik pîsî rezîla di çavê xwe da wezîra bavê şeş heft zarwaya herol qumar û şipîla ti kar û şixul tina ti kar û emel tina patit bê mêrik û mîra. Birayê min kamîra te nat. Bi roj mêrik xewara Bavê Zêrevan êvara te bixêr. La la la. Mehmûd bavê Zêrevan. La te bixêr bira. Wey ser çavê min tu ji ku de yî Mehmûd? Çawa yî çi halê te yî tu baş î? Çavê te maç kim. Min got tu ji ku de yî birako? Ez ji Amûdê me. Tu ji Amûdê yî. Belê ez ji erda Amûdê me diştexlim niha. Bi xêrê Xwedê hatî tu niha li Amûdê yî. Erê wa. Kerem ke birawo tu çi xwaze ji me re bêjê. Yanî çima yanî ji ew qas dewletê erebî te got helê Amûdê xwedî egal. Çima yanî? Birayê min ma qey derewa. Xwedî ne rast e. Ê belê belê alê Amûdê ji alî Amûdê û Hesekê pê de bigire exlebiya zilamê wan extiyarê wan çefî û egal li serê wan biraw. Qulul besate narî ez seridî bû çi xweş bû besate ya te qala ehlê Amûdê kir te edadê te fiyûzê min lê xistin fiyûz. Amûdî camêr in me tişkî xerab li ser Amûdiya negotiye biraw em nikar xwe bikin bela Amûdiya jî. Na Xwedê te nikare. Na biraw em nikarin em bejna xwe li ber wan tawînin. Ya tu sax bî lo tu sax bî. Ya sîdî ew hevalekî te heye gelekî ji me aciz e bi rastî ez ê navî bêjim. Kujan? Gelekî ji pêşmerga aciz e. Kujan? Hevalekî te ye ew jî. Ê navî çi ye hevalê min gelkin heyra. Wa gelek ji pêşmerga aciz in yanî. Ê bi Xwedê biraw ne mesela pêşmerga ez ne min got hevalê min gelkin tu behsa kujanî kê. Xwedî ez çend ştexaliya bigînê me ekîd ew jî ana dibesê de ye wa dinere jî hayim jî heye û rîsala jî dişîne. Ê navê wî çi ye navî çi bû? Navî bêje. Navî Qehreman Êzîdî. Qehreman Êzîdî de kerem ke birawo bêje ka çend gotinê xwe bêje. Xwedê law ez qîmişî te nakim na wallah ez qîmişî te nakim. Ê baş e tê çima ya bo min çî ne baş li ser pêşmerga gotiye ema va ez û vat. Xwedê hezar tişt de gotin û gelek Ya bo va ka bêje na Ya na xî na na nizan na demîrê ya min ya kuro nahesin. kuro birayê min birayê min Mehmûd 350 400 insan li min û Xwedê te hêlîna Hesê û ez û silav tine silav û rêzim ez û tine vîdeok min vîdeok min bîna got pêşmerge pêşmerge bi tişkî şaş gotibê wan yek vîdeoyê ka vaye ez û tu biraw. Bi Xwedê hezar vîdyoyê te hen tu dev davêjî. Bi Xwedê Ê erê Xwedê ka mis çi min yanî çi ya gotiye ma ê ya ma bê te gotî pêşmerge Şingalê reviyan. Dema pêşmerge rast a. Şingalê seheb bû Ev ne xeber in. pêşmerge Ev ne wexta xeber in birayê me ev ne mecalê xeber in ev mecalê neqd in. bi xwe mecalê Erê. mecalê dema Erê. pêşmerge seheb bûn Şingalê ji bo xisarê daneynin ev yek jê bi rastî. Ji bo dahiyê Ji daneynin. bo çi ji bo çi ji bo çi ji bo çi birawo? Ji bo xisarê daneynin me yanî Xisara çi? Xisara şehîda ya birîndara û ilmê Yani şe'bê yani hebû, ya şe'ba yani tu bûy Şingalê, şe'ba tu za Şingalê haye wê jê hebû û wê cemaet daxilî Şingalê bivin, qahet wezean Rahmel bin. bavê te Rahmel bavê te Mehmûd ez ê pirseke ji te bikim. Na na tu pirsa Ez ê te pirs ez ne siyasî Na ez na eskerîm. Êm ez li na ser na eskerîm. tu Ez ne eskerî siyasî. tu eskerî Min tu eskerî ser Kurdê ser û ser Rojava, çava. Ya ez ê Kurdê pirsek Rojava. eskerî ji te bikim. Ez ê pirsek eskerî ji te bikim. Bêje. Gorava pêşmerga Çawa? çi ye? Gorava wan, şixulê wan, karê wan, muhima Parastina wan millet. çi ye? Parastina millet e. Hayî min çavê te xwaro. Yanî bazdan gober milet şehîd bikevê û milet bê kuştin û şeref û namûs li eswaq nexasa bê firotin te em şehîd nekevin. Tiştegalî ew. Na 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 ne mesela millet şehîd bikeve û xisar bibe ya wilo bibe. Fana Millet millet dawa heşid dikir. Piştî heşid hat dawa PKK dikirin. PKK jî ser Birayê serê min me milet Kurdê me ne milet birê me ne. milet milet ber dawa Xwedê jî bike. Milet ber dawa Xwedê jî bike wexta got min ji wî miletê re sond xwariya. Min gotiye bi şerefa xwe, bi namûsa xwe, bi ala Kurdistanê min sond xwariye ez ê we biparêzim, ber milet dawa Xwedê jî bike, dawa Ebû Bekir el Bexdadî jî bike, ez wî miletê tenê nahêlim. Na çi Na na. birayê min. Ev Na tişta na na na. Da milet bixwaz intixabata ji bo çi çê dikin intixabat Na na intixabat. intixabat ti kes intixabat çê nekin birayê min tu Na çend na salî ez bira nedibim inu intixabat çê kirine ji bo Şingalê mecalekê bid birê xwe hevalê te gelek hene em tewasulê te re bikin ji bo ji wextê te gelek Erê. bi rastî. Kerem ke kerem ke. Intixabat ji bo çi çê dikin ne şe'b dilê raya şe'bê dixwazin. Kuro mam hatine intixabata riyasetê wezîra deynînim Na hatine na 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 em şe'ba dibêjin qerar qerara şe'bê qurbana çavê te tu şerê çi şerê bêjî? me Kurda Rojava ji bo çi? Wacibê eskerî çi ya? Wacibê eskerî çi ya? Parastina miletê. Baş e û gote nikarîbû tu pa gote nikarîbû tu milet biparêzê? Na ez karim milet biparêzim bes wextê milet min Ez ê te milet naxwe. bêlgo bêlgo ez ne insankî eskerî me bêlgo ez şîret na te ez tişna ji te re bêjim te tu bi elmê bersiva xwe bidî. Birayê min. Ez ne ez nizanim bersiva xwe bidim ne. Na na tu nizanî bersiva xwe bidî rastî ji te re bêjim. Rastî ji te re bêjim birayê min. Parastina parastina pêşmerga yan parastina esker welat ax û milet a. Heger zêdey taqeta wan çêbû, nema karîbû milet biparêzê yan axê biparêzê, dev ji axê berdidê û milet pêşiya xwe de dişînê dibê herin milet diparêzê. Vêce pêşmergê li Şingalê dev ji axê jî berdan û dev ji milet jî berdan birayê min. Ne Yanî milet tişkî derew tişkî derew di meselê de nine yanî. Millet wilo dixwaze. Millet ya ma ya ma elan kirine em PKK dixwazin PKK hatî em Heşid dixwazin Heşid hatî em Birayê PKK min, dixwazin. birayê min, birayê min PKK di Şingalê de ebeden nebû. Çarî PKK berî berî fermanê bi sal û nîvê. Çarî gerîla çûna van heta niha jî hin ji wan di hepsê de ne qurbana çavê te tu çi bêjî? Na emo na tu şaşê bi Xwedê Ê bravo. Tirkî nayê Tu bi şînê. Rabbê xwe ke til eqlîm yan til amûdê yî? Bi Xwedê ez li eqlîm. Bi Xwedê. Ha min zanîbû til eqlîmî bravo. Hê li eqlîmim çi yanî xelas ez insankî mane her yek. Baş e, baş e, baş e birayê min tu çûyî li eqlîm bûyî pêşmerga û rojava te di bin agir de ye tu çima rojava xwe nemayî û te kareke di rojava xwe de ji welatê xwe re nekir? Ez ê bersiva vê cewaba te bidim te. Tê îro ro îro ro tu şixul kî dikî tiştek di serê te de yî meselen mîsal o mîsalek ji te bêjim kêfa te ji ereba nayê tê tê kar bi ereba re bikî sualek fenî tê kar bi wan re bikî. Yanî çilo tê bi wexta got te dev ji welatê xwe berda erebê mecbûr bikevin cihê te wexta got te bernedaya naketinê. Min ji dev welatê xwe berda ji ber ku ez insanek. Yanî Ev Rebbê baş e. min e, ev Rebbê min e, ev Xwedayê min e, ev bav û kalê min e, ez rêvaza vîna pê ve ez kara ji ti kesî re nakim û ez rê yanî ez nakim ti riyê ji riya yî pê ve. Yaw niha tu nakevê ti rê ji rêya wî ve niha welatê te agir pê kevê te çi ji rêya wî ya Welatê ku bi niha zor serê te têkevin bi rêya mala wî min de, nayêşê. welatê Bira ku bi zor têkevin mala min de û birê min û xwehê min û ca min bibin eskeriya ev cixarê ji min ev re ne lazim e. ev ştegalî vala na ev Na na ştegalî ne vala vala na ne vala tiştekî vala nîzam tune ye. Ez nîzam nîzam du sal û nîva bi zorê ê te bibira û dibin tehiyet el elem de ummeton erebiyetun wahide tu mecbûr bû bikê te qebûl dikir. Lê wexta ku hat li ser te ê te baz da tu çûyî li eqlê min rûniştî li ser kinaba birayê min çima tu li ser wê derê kenaba rûniştî saran tî bi ser sara kenaba wan e rûniştî ew cebha din em tî jî ser cebha din e. tî ser kenaba rûniştî birayê min welatê ne tu cebha de yî. Xwedê ez ser kenaba rûneniştim û ez ne mecbûr im di nav ereba di kar bikim û ez ne mecbûr im Birayê ê ku ci- ev ê ku ştegalî vala na zarê kêrî apanê mala xwe bigirim were têxi destê kê nîzamê de û zarokê me bigirim têxi destê kêrî nîzamê kêrî de ser kêfa birayê xwe min ele nas û nas û di cebha de birayê min tasfiye bikim kêrî mala ez di xwe nav were van de mala kar nakim. Ez di kêrî nav van mala de xwe were kêrî mala xwe were Ez û kêrî mala xwe mala bi xwe destê ereba têm, venehêla. ez Ew kêrî mala erebê xwe got ew têm, erebê hevala got hişk û nana ereb li me siwar bên, hevala baz daye ereb birayê min ereba, tu ji ku kêrî hevala mala xwe hatî. hevala xaniyê me dan ereba, heval yani ev dinya û alem giş zanin, heval ji ehlê Amûdê adiz in. Ji me adiz in, ji me adiz in. Ji ber ku em partî ne û berzanî ne di rêvaza berzanî de xelas ez nakim. Ana sual. Tu li Elmanya çi dikî? Sual, sual. Baş. Birayê min el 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 Elmanya ez dinyayê xera kim ji xwe re te çi ji min e? Ê te çi ji min e ez jî li Kurdistanê ji xwe re dinyayê xera. Qurbana çavê te temam nexwe li ser wê Xalî ser xwe şoreşê bide bikin neştexla dûra ser xêrî xwe ser wê bide. şoreşê ser wê şoreşa li ser şoreşa min neştexla birayê min şoreşa ku şeref û namûsa min diparêze ser neştexla baş e tî çûyî cem serokê xwe û tî li eqlîmê serokê xwe yî û li wê derê ba û ez hêvî kim tu venegerê carek di rojava jî birayê min Xwedî û ew rojava dermala te ya ew rojava dermala te ya rojava me ye kengên bixwazin na em ê na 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 te dev jê berdaye birayê min Na rojava na te rojava wan berdayê zê kesaya vegerim rojava. na na Zê vegerim rojava rojava û zê rojava dibin wan sîkayî kesaya ew kesê go Ez ê dibin ew sîkayî kesê kar go dikim ez. Ez ê dibin ew sîkayî kesê go kar dikim. şeref û namûsê diparêzin birayê min ew in Kesê şeref û rojava namûsê xwediyê diparêzin rojava bera ereba nexin nav xwe di nav xwe de kar nekin. Dara iştegaliyê vala bira iştegaliyê vala iştegaliyê vala ne hewce no da iştegaliyê vala te baz daye te çûyî te xwe li eqlîm pal daye bira û te hatî ji min re tu bêzem çi birayê min ti kes xebera nedê ez hêvî kim ti kes xebera nedê em pev neçûne heta ku hinek ji we xebera bidin û ti kesî ti xeber nedana li cem min derkeve. Ez hêvî kim ti kes xebera nedê ku xebera bidin zî derêxim sefhê bavêjim. Xwedê Piştî got te dev ji mala xwe piştî got te dev ji mala xwe berdaya. Te dev ji te diya xwe te pîrka xwe kalkê xwe tirbê wan li wê de hiştiye tu kêrî tirbê wan jî nehatî. Min ji Ew ereba mala hevala got tu tê de riştine. çê ew mala got tu tê de çê bûyî tu mezin bûyî tu kêrî wê malê jî Em ji nehatî. ber Tu hikûmeta çûyî Baas eqlîmê Kurdistanê ê birayê wexta te ji ereba re hişte xwe dey neke. Dine kajim xelas. Wextê Bên bazda. Wextê heval werin ereba ser me ferz bikin û ferd bikin em ne mecbûr Kuro başa ya ba pirsek de ya ba pirsek de pirsek de pirsek Ne ne mecalê bidin mecalê bidin pirsek de ya mecalat ez ê midata mecal pirsek de şe bikim. Berî go ya pega berî go peyade û ya pega çê bibê. Berzanî Berzanî ew 50 salê wan li Rojava çima wan tişkî wilo ji wan re çênekir? Bela serçava zê cewaba vê iştixalê bidin te wa Kerem teswîr ke heye bida. teswîr heye û vîdeo heye li Amûdê li Cînaiyê li. Partiya me çûyî rûniştiyê, gotiyê, emir ji me re hatiyê, em îstîlam û teslîmê bikin têxin destê PKK'ê di ma hûn PKK ne me got na em ne PKK ne isbat vîdeo heye wa vîdeo heye isbat. Nîzamê tu bi Rebbê xwe kê lo. Wallah Yanî nîzamê billah nîzamê billah gotiye û bi Rebbê te û bi Rebbê me ji bo têqîn bike. Yanî Isbat hene nîzamê vîdeo hene yanî gotiyê ma nîzamê hûn gotiye PKK ne zatim me got na em ne PKK ne got em emir ji me re hatiyê îstîlam û teslîm têxin destê Erê PKK'ê di. Yanî yanî başî 400 însan li min û te hesê. Yanî tu bi kujan aqilî bêjê bi ên û tu çima çûyî cem nîzamê tu çima ji xwe re xwe çênekir. Te çima ji xwe re nekir. Çûn îstîlam bikin me dora wan tawiqa Tu me çima dora wan xwe re îstîlama çi îstîlam ji bona çi xerab e ya. bikira bes me nexwest Nîzam serê birakujî bikin. qurbana Xwe çavê te şandin. ew pê ew 50 salê te tu li wê derê bûyî 50 salê te. Xemnak Ez sed ne sal şevî diştexilim. sed sal Ez ne 10 sala iştexilim. 2004 de 2004 de wextê partî rabû ala partî û ala Kurdistanê rakir PKK di ku de bû tu çima vê nabêje Tu Kudê çima vê kudê nabêje ê kudê kudê 2004 de wextê me ala Kurdî me rakir û ala Baş e, partî me rakir baş e, çima heval baş e, derneketin baş e. We çi bi çima ser vê xist? nabêje heval We çi bi ser we çi bi ser xistingî? Me wacibê xwe kir tiştê ji me hat We xwestin çi bi ser xist? em rabûn Niha te tiştê got ji me me hat xwestin niha me te kir got min te got pêşmerge Şingalê bazan ji bona got xisareta şehîda nedin. Te li wê derê bi dehan bi dehan xortê Kurda hatin kuştin te xwîna wan ziwal erdê hişt û niha te bazaye te çûyî Na beş na hayê milet jê hebû Te taleba milet heyfayekî bû milet dixwest te milet te dixwest hey ev te tişte. heyfayekî jî birayê min te heyfayekî jî nehilan. Te Xwedê me heyfayekî jî nehilan. heyfilanî bes di Ka te şaba çi heyfilan? şaba şaba Şingalê ser serê min ser çavê min çi kesî êzîdî hebin jî camêrên dinya alim sax xêr û bereke ne bes şaba Şingalê gon PKK dixwazin PKK hat gon Heşd dixwazin Heşd hat a berî fetrakê te bi çavê xwe dî ser televîzyonê digon pêşmerga dixwazin te bi çavê xwe dî te bi guhê xwe hez kir yani Baş e. kesekî ji Rebbê vî Baş e. miletî fêm nake. Baş e birayê min mesela min ne Şingal e niha ez û tu ne min ê Rojava ne. Ne te got Şingal ana te jî got Şingal. Bela xwe na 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 ew Şingal destpêkê bû destpêkê bû. Niha niha 2004 te got 2004 we heyfa çenda hilan hingî. Ez bawer kim zêdeyî 30 xortê Kurda hat kuştin. We heyfa çenda hilan? Xwedê tiştê hat ser me me kir bes me destê xwe nexist We çi kir destê na na ji min re na ji min re bêje we heyfa çenda hilan hingî. Vaş ter dibêjim me destê xwe nexist destê Hizbil Be'es digo me jî wek xeyrê xwe têxist destê xwe têxista destê Hizbil Be'es. Birayê min Em ê bi ser birayê min ketana mentiqê qurbana çav Kurda hema qurbana ev çavê te. reqa wa stendin Ya da Ereba ji bo çi ya çi me di reqa de ya ya Taş ya me çi me di reqa de heye çi me Ya birayê min Amerîka Amerîka 12000 kîlometr tê şerê DAIŞ wan dike ma çî wan li wê derê heye şerê dijminê xwe ez ê şerê dijminê xwe li her deverê bikim li ku derê hebê ê got li hawî ketî xwîna miletê me ez ê şerî bikim tu çi bêjî çi serê tu min çi bêjî mentiqê Ereba de ji ber her xwe safî bikin Ereb. Baş e birayê min baş e saeta te xweş û her bijî ji wê mêraniya te re û her bijî ji mêrxasiya te re te rojava parast û te baz da jî û li wê derê be الcem serok ba الcem serok الcem serok birêz Mesûd Berzanî bes hêvî kim tu wê derê bê. Taca ser birayê min hêvî kim heta tu saxî taca serê te bimînê. Çavê te maç dikim. Tamam na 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 birayê min na na. Tu karê ji xwe biştexlê rihê min. Tu kes tu kes ne taca serê min a. Tu kes ne taca serê min a. Na rihê min a na. Ez ne xulamê ez ne xulam û ebîdê ez ne xulamê ez ne xulam û ebîdê tu kesî me birayê min çavê te maç dikim şeva te mînê xwe. Tu serokê Kurdan e. Serok Mesûd e, Serok Abdullah Ocalan e. Ji van pê veketine ye. Ez li san Baş e. navên Kurda çi Kurdê hebe PKK be, Partî be, Berzanî be, YPK be, YPÇ be, ser serê Baş e rihê min. Teala xêr û Baş e xweşî wekî wan. serokê Kurda Bes wekî bimre her do serokê îxanet. Kurdan e wekî her do serokê Kurdan e bê her do taca serê bin. Bido mesarî sitîn mitlek bido mesarî. Ev kî danî bido mesarî? Na bela xweş bela xweş wan veke bela xweş wan veke lo ştegalî ke vala Erê nivîsandiya. walla ştegalî kê Niha vala. bisegne bisegne niha ez ji te re her do serok te got her do serokê Kurdan e heqa te bê her do taca serê bin. Walla tu camêr e. Walla tu camêr e. Bêje. Ê. Ê bêj te Bêje. te ştegalî ji min kir. Te got serok, te got du serokê me Kurdan a. Ha. Birêz, birêz serok Mesûd Berzanî û birêz serok Apo. Ha. Bê her dok taca serê min in. Her dok taca serê Kurda hemûan e. Çavêt na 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 ji xwe biştexle birayê min ji Kurda hemû çika. Ez, Na na na. ez Kurdê serokê me na, serokê min in, serokê me serokê me ne lê ne taca ser ê min bi xwe ne taca serê min in birayê min taca serokê min seran in. e. Na Taca birayê min seran na e na Xwedê. ez vî tiştî qebûl nakim birayê min. Ez îbadet ez ebûdetiyê qebûl nakim. Bi Em Xwedê serokê xwe qedrê wan digirin, em hurmetê din wan li ser çavê me, li ser serê me lê ne tac in. Û em ne ebîdê ti kesî ne, em ne sofiyê ti kesî ne. Ê baş e birayê min nerîna te ye. Ê baş e nerîna. Baş e rihim baş e. Qurbana çavê te. Heger taca serê te bûa, te niha nagot wela min ji ber wan bazayê di eqlîm de derketime. Çavê te maç dikim şeva te bîne xweş. Xwedê te tê serê te xweş ne germ li te tê ne sar li te tê. Hema lê çi? Ê ê bi Xwedê biraw çixara xwe ez zê vexwim û tu jî vexwe serê te sax e bi xatirê te. Ser çava li ser li gelkî bi xêr. Ser û çav lê şin oxir be biraw. Em bê çi û tembûra me çi bêjê. Riyad Başo. Çixara xwe vexwe ji xwe re rûne li iqlîmê Kurdistanê û ez jî li ser kenaba rûnim lê ê me bi kêmasî ez dev navêjim şoreşa xwe. Bi kêmasî tiştê ji destê min bê zê alîkar bim şoreşa xwe re. Ber şoreşa min kujanî re bê û bi kî re bê û kî serokê wê bê. Ewa ku şeref û namûsa min diparêze zê li pişta wî bim. Birayê min mama rê daye birayê Mehmûd Yûsif. Ma me saetkê pê re bin. Ya dilê xwe got û me jî cewab da me jî ya dilê xwe got. Ma ne mêvan hene Riyad Beşo kamîra te çênebû birawo Ebû Semîr Qamişlo. Êvar baş birayim. Êvar baş heval qehreman bavê Mihemed tu çawa yî? Wey tu bavê Mihemed bê Rebbî. Çawa yî tu baş î? Tu wilo kê ku naz hezra cewî û berrî û behrî deynim ser te. Go ji bo wilo bê bavêje. Tu camêrî çawa nî birawo? Baş im çawa yî tu sihet çawa ye? Silavê min ji te û mêvanê te hemkar e ne. Wey silav ji bona te jî ji wê bejn û bala te re û ji wê riha te re Oo te dîsa dayê bi rihan velo. Ya wexta ez te carekê bi hev re çûne meşê bingî riha min hebû niha riha min çêbûye wela. Ê bi Xwedê nema tê bîra min çûme gelek meşa kujar meş bû biraw. Wela meşa kûdê bû sekna ez jî çûme ger ka nema tê bîra min ez te û hevalê Îdrîs Bagok wa bûn bi hev re bûn lo. Erê belê belê. Ma aleyna xeyo dibêje el qafile tesîr wel kilabu tenbah. Te fêm kir çawa? Belê biraw. Heval qehreman berî şixulê saetkê ew besa navî çi ye tirtoy ew dizê kevoka Bedir. Ba na navî ba tir yanî ba û tira. Xwedê heval qehreman eva ez ji te re bêjim ev pênc şeş salê min çêbû ez ez li Almanya me Ez mutabaa de dikim Ebû Semîr Qamişlo ye wa Ebû Seîd Xorşîd Mustafa tu bi xêr hatî birayê min mamosta Xorşîd tu bi xêr hatî. Wa Xorşîd jî wa ha Xorşîd jî ji xwe navê te Xorşîd ser zimanî nake ala tûl. Erê mamosta Xorşîd birayê min. Ha camêrek pêr derket bû diştexirî min jî ji xwe lê guhdarî dikir. Rabû min jê re danî min got yaxî ka te çi qedimandî ji bo rojava hema ême wa Mesela ev qa şerê ha û vî qa tiştê ha nekê. Ya sed xeber kirine dê û bavên va bênamûsa îro. Ya mişkila wa nakê zilamê pişt besane ew bedire bê ka kî ye zilama ber derkevê van Elmanya me ber ber cihê xwe naşîn bikê hingî wê zilama ji xwe re dibînin va. Belê birayem. Yani bi rastî jî Xwedê ne berzanî wa qebûl dikê. Bûye teneka zibalê birayê min sefha sefha batir Bûye teneka zibalê. Xwedê heval qehreman, Xwedê el Kurdistanê jî ma me pênc şeş sala. Xwedê yanî bi rastî yanî wexta tu bi war diştexilê bo silûbekî baş têkî divegerênin. Yanî xebera nadin ji ti kesî re, ne ji PKK'ê re, ne ji ti kesî re yanî. Pêşmergê wan nake lo bi rastî yanî yek bêje ku wijdanê xwe neavêje ti carî. Lê ev mesela me ev çar pênc tekûşkê ev ê ku hatine va dera alemek pişt xwe vekirine dibê wela ene kesê re bi şeref û namûs vî qasî ve dibê Dibe ya Nasir El Harîrî ji yekekê çêtir e. Ka were yanî tê çî bêjê wana ji vê pê vê yanî. Tê çi bêjê wan? Hê? Bi Xwedê ê go vê înstişegaliyê bêjê herî bênamûstir dinyayê de jê bênamûstir nîne. Ê mis xebera nakime te ehzaba û îşê min ji ehzaba nîne bes şexs yaxî walla va şexsa dinya xera kiriye. Hemû jî pera distênin. Xwedê wekîl e hemû belaş naşixulin. Kes wa belaş naşixulin. Na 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 heger pere bistane qûna xwe bifirotina li ser layfa birayê min. Hê Yani negihaya dema hê negihaya dema pera birayê min ev şixulê şehadî ye. Hê yani bi negihaya dema rastî pera. ya û tiştek devê wa de hîna Aldar Xelîl e, Mezlûm Ebdê lama Mezlûm Ebdê hevalê we ye qey ê wek wa nake ê wek wa. Ê wek wejêr ê wek wejêr çayê çêdikin wa dera hûn hatine vê dê dev tavêj lê de. Emrîka Emrîka wîsam dayê de hûn hatine vê dê dev tavêj lê de. Ma me çi bêjin birayê me. Wek ên Ew hakê hatine. digo ek ên hakê gerek ji xwe eslen tê qasen xwe nederxê gerek wê Facebooka te werê girtin ji bo wilo. Bi rastî ji te re dibêjim yanî hatiye dibê dibê pêşmerga ji bo şehîdan ne deyne Şingalê derketiye. Bi hezara keçikê me çûn, bi hezara bi hezara xort birin, bi hezara pîrek û xitiyar birin hatiye. Nene tu bi Rabbê xwe kî ev bersiv bû. Ê ne ez te dibêjim gerek te ê qasir nederxê xwe. Ev cewab bû ji bo naxwe. Na ê go gotinê bi qehreman re derkeve wê li cemê şîret lê kirî. Ew ê go gotinê zem ne zembê wî ye, zembê wî anê li cem ê go şîret lê kirî. Yanî bi rastî ma ştegalî ye gerek vayê qasir xwe nederxê wê texine hepsê der vedê ha dizanê qanûn vedê Elmanya heye. Silavên bi ji te re hene heval qehreman, silavên bi ji te mêvanê te hemû re, silav û rêz. Wa a nakê ha me diparêzê. Ew me parêzê û ew şeref û namûsa me. Ew wîsama me ye ew nakê. Çavê Û te silav maç û rêz ji bo te û ji bo mêvanê te û serkeftin ji bo te. Çavê te maç kim oxir bê rehê min serketin ji bo na te jî oxir bê rehê. Sax bê heval qehreman. Ser çavê min ser serê min kezeb. Mamoste Şevger te kamîra ji min şandibû kamîra te çû. Emîn Çavreş kamîrê bişîne rehê min. Ga êbê çima Kurdê Tirkî tê nama? Ga êbê çima Erebi name dena? Ga êbê çima şoreşa me bi nîzamê re rûnê? Ga êbê wela emîlê Îranê na, emîlê Hecdi Şebî na, emîlê nizanim kî na û ti isbatat û delîl destê wan de nina yanî tu dizanî ku ev însanî Însanî derwîn, însanî munafiq, însanî kizab, însanî ji Xwedê re nelazim birayê min kamîrê bixwaze kamîrê ji min re bişîne. Kam rê ji min re bişîne ta ez rajim kamîra we. Qurbana çavê we. Wilo kamîra ji gelka ji we re daye. Gelo Batir, ma Batir çavê hal û dinanê wî ketî. Birayê min, birayê min, birayê min, birayê min, birayê min. Bawer bike bawer bike ez nabêjim. Birayê Emîn Çavreşka bin li cem te niza. Dizanim. Hesen el Hesen kamera te ne Hesen el Hesen. Ev deh cara te kamera xwestiye û kamera me pêl navê te kir kamera ji te re nehat. Aha va dîsa te ji min re şandî jî aha van pêlê kir. Hesen el Hesen. Hesen el Hesen kamera biraw. Hesen el Hesen kamera Kanîna. Bavê Dogiş, ez tehediye bi te re kim, got tu sûretê Yanî YPG yan jî siyasiyê PYD wan tu bibînê go bi dewleta Îranê re rûniştîne bira. Ez tehediyê bi te re kim go tu bibînê bi û bi nîzamê re rûniştîne û ticaretê li ser Rojava dikin. Ew bi nîzamê re rûnin dibêjin ji vê dê heta bi vê dê hidûdê we û bi hidûdê me ye. Hûn qebûl dikin qebûl dikin hûn qebûl nakin ev e. Birayê Xorşîd kamîra te hat. Êvar baş. Êvar baş mamoste Xorşîd dem baş reho. Çawa nî ka tam xweşik te bibînin çi bela te îşev. Çawa ne îşallah hûn baş in. Çavê te maç kima tu baş bê. Wallah wed'ê min ne mazbût e bira. Wed'ê min. Xwedê xêr bike Rebî. Ewla me kehreba tefand bûn hema wilo dengên kêmane xort hemû wet bêqey min nas dikin. Na na mulo te nas nakin hinek jiyane te nas nakin. Ji bo. û yê xortî sualek kiribû û Semîr jî derket tên çavê Semîr Semîr cîranê min e. Ji xortê go go texsîr nedikirin destpêka vê qerebalxê de. Mesûd pirsekê dike dibêje tu ji çavê min derketî wextê ku tu Bedir re derketî. Keko ez ez nikarim Bedir re yanî meseleyên siyasî munaqeşe kim. Bedir behsa sêne eva kir ez derketim bêjimê tu derewa dikî yanî tu va nava nas nakê tu wilo ser wa diştexilî. Û Bedir yanî dengî wî misecil li cem min heye dibêje em bi hineka re ştexilîn ji bo em navî çi ye Mamoste Xurşîd mustehdefe eyn wilo dibêje ya Mamoste Xurşîd mustehdefe ji bo wî teşhîrê pê bikin me gotiye ka kî ehlî apoçî heye ev her sê nav dane me û min gotina ez newe nas dikim dibêje ku amê min pêr diştexilî dibêje ez newe nas dikim û dibêje şekala we jî ser serê min û ez ê besekê çêkim zê etîzarê jî bikim. Û bila ev dengê bimîne jî. Ji xwe ez li xwe Çi got, çi got Bedir, çi got Bedir, çi got? Got no ji bo em teşhîrê mamoste Xurşîd bikin, eyd bêjê mamoste Xurşîd jî me pirsiye ka kî ehlî wî heye apoçî navê we her sêka dane me ji Dêrikê. A yanî Xurşîd mustehdef bû wextê ku me navê we gotiye û ez ne we nas dikim û ez ê îtîzarê ji we kim. Û ez ê besekê çêkim zê îtîzarê kim. Yanî ez nikarim yanî ka zê çi pêr munaqeşe bikim. Feqîr ku nezanê biştexilê ne bîr dibê bê şit bêje. Yanî niha îro digo Ceyşil Hur ji ji PYD çêtir e. Digo Nasr el Herîrî ji PYD çêtir e. Ka yanî ka tê çi munaqeşe pêr kî? Ê tê çi bêjiyê de? Tê çilo wî dê fêm kirin? Dibêjê te ma ka Apo çiya çi kiriya? Tu dibêjiyê de yaxî duho di eyda Nîrozê de weqa esayîşa alem diparast û nehişt meşakil çêbin û nehişt înfîcarat çêbin. Ê bêje ê min ji te fêm nekir ka encazatê wa ji min re bêje. Erê kurim ma nave encazeke ji te bibêjim. Bêje na ka encazekê ji min re bêje. Yanî fêm nake bê çi diştexilê ka tê çi pêr munaqeşe kî. Tu çi pêr munaqeşê bike bravo. Ew bi rastî guneh e dilên pê çewitê yanî Bedirê bi rastî jî yanî feqîrek e. Kî wilo lê dike nihdeh bêedeb û bêrêz dûv de hene û ew tiştekî wî nîne feq guneh guneh bi rastî jî ez wî nas dikim yanî ma Abi, hem abi. Erê yanî yanî ka tê yanî ka tê yekî wilo re tê û vêca ka ma heda emr Ay ay. Batir. Bawtir. Ko ez ne pêr derketma ev Mesûd jî xuyal teşqelat gerê ez ne pêr derketma Mesûd Mesûd necisa bela xwe ji Mesûd veke Mesûd mencusa. Erê ez ne ne pêr derketma tenê navê Kuranê min got rabû min gotê de min got tu rewa dikê kî ev nav dane te kî ev nav dane te ka bêje min ji bo ezmanî jê kim bixme qûnayî deyn. Xwedê biraw tu tu çûyî te ev ştegalî jî jê re got camêr xwe mezin dît got siyasetmedar ki wek mamoste Xorşîd min re derketiye manayê tesîra min civakê bûye. Yaxî yaxî wallah ma ma camêr camêr heke dixwaze zê her roja me civata wî ber vê qerebalixê bike yani ka çi feyde dike em ber. Ew tenê bûlo Birayê Mesûd Mesûd Sînan quto rast e birayê min bi Xwedê min gotiye. Min got Bedir ji xwe re bikeve YouTubeê Min got heyvê di YouTube'a min de niha 3000 euro kêmasî 1500 euro heyvê ji min re tê. Rast e min gotiye ez derewa nakim. Min got ji xwe re bikeve YouTubeê û YouTube'ik xwe çêke û were ez û tu mê bidin ber hev û em ê ew bikin û em ê xweş bikin û em ê heneka bikin û min dî bakir kurê xwe got were were heşa te ciya xwe niyo were tu çima vî qasî ji min nabêjê di YouTubeê de pere hene. YouTube ne hêsan niye tu bilind bikê birayê min. Niha Facebooka xwe tu karê bi vîdeokê tu bilind bikê lo. Tu bilind bikê bikê roja di sefha te bikê 20 hezara. YouTube divê heşe tu qûna xwe biçirînê heta ku hêdî hêdî bilind bibê bilind bibê bilind bibê heta 100 euro 200 euro 300 euro ji te bê. Ew gotina ku min gotî bi rastî jî yanî wek tu bê henek bû. Bi henekek lê kir. Yekî Vê yekî cewê bila roja hinkî din jî min got gola qehreman gotiya were ez û te esasen ku însankî bi mebde bûwa ew ştexalî min gotiye heqa negota jî. Dabîna xwe wî de min got. Lê bi xwedê rast e min gotiyê. Qehreman Êzîdî xwedî YouTube'a 4-5 hezar abonentê min ser YouTube'a min hene birayê min. Birayê min ez vîdeoya xwe bela kim wek agir digerê jî birayê min 200 euro heyve ji Qehreman Êzîdî re nayê. Ne yaxî ma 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 ha YouTube wilo YouTube nêsaniye heyra. Ne hesaniye ne ew jî ne ji wî werên hat vê Facebookê de wilo wê alemê lê meyzan kuro mana iblagatê Facebookê de çêdibin nahêlin nahêlin yani ew vîdeoya bi ser keve yan yan bigihê hedê ku dijê feyde bikê. Hingî em iblagata hingî em gileh lev dikin. Yani nefsa nefsa çîka di nav partiyê me de di nav me Kurda de jî heye. Ala fikra niha mişkile ne ji partiyê me ha. Alem dibêjin ji partiya ya. Ne ji partiya ye, ji me mileta. Em milet zikra. Mileta. Em ji ber ku partî ji me ne, partî ji me çêbûne. Yani em insanê bêrêz in bêrêz em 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 hurmeta tiştekî nagirin. Were îro îro Kurd in Kurd in heta niha spasiya wa esayîşa nekirina. Lê spasiya kî kirin? Spasiya Nasr Harîrî kirin, spasiya Hadîl Behra kirin, spasiya Ruba Birayê Mesûd Birayê Mesûd Mesûd Sînan rihê min. Mamosta Xorşîd miştexaliya miştexaliya Eyüp Şekir sekinan. Birakê Xorşîd jî hatiye cem min met'ama min ez xwedî met'ama me birayê min şikir ji Xwedê tişkî Xwedê ji min nekê me û şikir ji Xwedê deynê ti kesî li min nin û şikir ji Xwedê terembêla min e awdiya 80 li Google xebê me awdiya 80 heqê wê çiqas e di bin min de ya qurbana çavê te. Tişkî di mala min de ji min nekê me. Yanî Yani ez neyê go be wala ez insankî xwe bifroşim pera heta Bedir werê Xwedê bi henekê xwe pê kir bira rastî pêş. Bi Xwedê bi Xwedê ji xwe yani yê go bêje wala apoçî pera dine hineka ev insanekî ehmeq e û tişekî ji heyata xwe fêm nake ji ber ku hinga tê bîra min apoçiyan nas dikim apoçî dibin û nadine me ro û dibêjin tişta tu dikê jî wacib e li ser te û mefrûd e tu dikê ev wacibê te ye yani dibêjin ku xwe di ber qediya xwe de xwe nedê kuştin jî dikê maniyê dikê yani. Yani wê jî dixine kêmanî ji te re. Ê vê cayê ev meseleyê ne wala wala pera didin û za çi didin kuro ma tu tişkû PKK nas dikê tişkû zanê bê bê tevgera wa çilo ye ma xabo heta niha yani Salih Mislim tê vê dê ma ma îhtîramî jê re û û rêzgirtin yani ji çi navê werê gotin re yani feqîr ko Serbest. Ez nizanim birayê min çima dengê min kêm in. Ev deh care tê Elmanya eyn bi nefsa bedla. Aldar Xelîl ev çar pênc care bînim tê Elmanya ez pêr dirûnim feqîr got bi nefsa bi nefsa çakêta ew çakêtê cild û ew qemîsê spiya. Zûhat kezalîk el amr. Kuro hûn ji karin weke apo çiya kin feqîr kê apo çiya yanî jiyana xwe hemû kerisan ne ji vê qediyê re ji vê dozê re. Yanî yekê werê bêje wela li apo çî çi ye yanî li apo çî wela şerefe ji min re. Û ez çi kurdekî şerîf re jî bim şerefe ji min re. Yanî belkî şaştiye vê tevgerê hene yê vê rêveberiyê hene ji heqê her kesî ye ku bêne ziman. Lê ne wilo bêrêzî, ne wilo bêrêzî. Yanî şaştiyê ku çêdibin jî ji wa meztir in heta heta dikevine wa şaştiyan. Yanî nihayê behsa girtiya kin lo. Girtiya. Ka ji min navê girtîkî bêje ku ku sed îşaret istifham dûv de nîne. Sed îşaret istifham ha. Xeyo Apoçî ji ber ku alem Berzanî ye wa digirin. Teyib ewqa qiyadiyê Berzaniya yê got Rojava de çima nayêne girtin? Hesen Saliha, Heme Smaîla, Ne'met Dawûda, yê diye, yê diye, yê diye, yê diye. Çima wa nagirin? Ebu Teyar, Ebu Teyarê here sefha Bedir, ti kesî destê te negirtiye here sefha Bedir. Heger heger ku ez bixwazim di heftiya di heftiya ku ez bixwazim biziya xwe bînim xwe ez ê ne ez ê sefha te û ya Bedir û sedî wek Bedir jî ez ê bikim berîka xwe. Û Kuro dinya û Beko, alem zanê Beko ez ê qehreman tiştekî Êzîdî te bêjim. nas dike jî. Ez ê Û Dilşad, bavê Dilşad. Bavê Dilşa Dilşêr. Bavê Dilşêr başîne ev sê cara tu gotinê derwînî tu li ser mamoste Xorşî jî deynê tu bi kulyo bi şikil û tu li ser me jî deynê eyb elêkun entol fesabîke û nizanim çi birayê min tu li me çima hisê Erê wala. tatîl te ha tu çima li me hisê tu çima wextê here ji xwe re televîzyona xwe pêxe ji xwe re ber film kî heger go go kê Kêfa te ji gotina me re nehata û kêfa te ji me re nehata tu li me nahesayî. Yan jî got ez vê neqlê ştegalîk dij te bibînim, ez ê pêl te bikim û ez ê te di şebakê re bavêjim. Eyn şebakê re. Muhterem be çêtir e ji te re. Kerem ke mamosta. Yani niha niha wextê ku mero meselekê şîrove dike yani nayê wê wateyê wela wela ez Tenê armanca min bêrêzî ye û ez alemê bêrêz kim. Em helwestekê, gotinekê, karekî em dibî em dinirxênin, em dibêjin di xidmeta vî miletî de ye yan ne di xidmeta wî de ye. Di xidmeta milet de bê em ê bêjin saeta we xweş. Ne di xidmeta milet de bê em ê bêjin ev tişta hinekê nabê û divê hûn jê vegerin. Yani nirxandin wilo ne wala nirxandin tenê hema ji ber ku ev ê hinekê apoçî ye yan berzanî ye ez apoçî me yan ez berzanî me ez wî ji xwe re bixim armanc û ez ez çavreşiyê bavêjim de û ez derewa ser bikim. Yaxî derewa neka niha ev sê çar roj e dibêjin dibêjin wala mesrehiya li dirêjîkê xira kir. Îro Ebdulkerîm Ebû Luqman derket Udwê Mekteb Siyasiyet PDKSê de got ti tecawuzat û ti şaşîtî çênebûne li Rojava. Ne li Dêrikê, ne li Tirbespiyê, ne li Girê navê çiya li Cewadiyê, ne li Rimêlan, ne li Qamişlo, ne li Amûdê, ne li Dirbêsiyê. Got ti tecawuzat çênebûne, ti astengî ji me re çênebûne. Got çênebûne, got yanî ez qiyadiyê PDKSê yeqîn kim yan ez şilatêkî yeqîn kim. Şilatiya. Şilatiya ne? Serseğayîna wê rojê nan nîne û hawara û nan nîne bihîst bûne wala roj çend rojekê ez ma nan çêbû kuro kî gotiye te nan nîne nan zehf ay male xirab bes firna di wextekî de xwediyê firnê siyahî got nema merdwefê çend rojekî nan çê nekir heta îdarê ew razî kirin û ew qane kirin rabû nan çêkirin dîsa nan vegera weke berê. Yanî ev ev yanî li hêviya dixwazin ku ezma çêbin, dixwazin ku qerebalix çêbê tenê bêrêziyê bikin. Yê me em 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 lê digerin ku ku mesele çareser bin ji bo em neştexilin. Û mesela eno wela eqwa sehfa sefha wele ne eqwa sefha yeqîn ke ne armanca min ez dibêjim niha ev qehreman jî ev qehreman jî go go pirsgirêkin nebin ê nederkeve çima ê derkeve vê vê qerbalxê kê û kezeba xwe bormênê ji bo çê yanî برای من برای من قربانە چاوێتە صفحة من صفحة أكبر واحد حشە دووری تا ئاکێر بەریکا خوا گۆز بخوازم ئەز کارم دیسە سەفحەی بینم سەر وێ مستەوێ ئەز وێ سەر گێژاییێ وێ سەر ئێشاییێ وی شەڕی وی پەڤچۆنی قڕکا خوا بچڕینە ڤی مڵەتی را ئەز نەما خوازم ئەز نەما خوازم ئەزێ ڕابم بەسکی خوا چێکم 200 300 400 ئنسان جامێرێ وەک براێ خۆرشید الم بحسن چێترە 1500 10000 ئنسانێش خودێ را نەلازم الم بحسن. نها نها براستی یعنی ji bo wa kesê got kevne va şaşitiya de û va bêrêziya dikin jî em pêvîne gol xwe vegerin mana ya dawî em birayê hevdûne û em em wela em weke wa nabêjin wela Ebû Emşa çêtire ji Bedir yan çêtire ji Sofî Ehmed. Xebat çemik a bê ber hezrê ser mirakê xebat xebat çemik. Xebat cimik ez bê qey min rakiriye xebat xebat mezê xebat gelekî kêfa em jêr tê ha û ez wî nas dikim û me ew dîtiye û xortekî delal a Lê lê carna jê iştexalî gotine hineka tevlî tevlî ez zanim go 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 bi rastî jî diştexilî lo. Lê me hezer kir. Ji ber çê ji ber ez naxwazim tevlêhevî çêbê. Em tenê hatine armanca me em diştexaliya ji hevdû bêjin ji hevdû fêm kin. Yani ka yekî niha wallah Mesûd got xebera Mesûd e. Yani ez Mesûd re sed sedî Mesûd Seydo dibêje gereka hûn hûn va kesa re nederkevin. Xebera wî ye bes wê roja hinekê yanî Bes ji mir şiyandin go behsa te dikê. Rabû min besê hesa meyzan dibêjê Xurşîdê Mihemedê Silêman lo. Me ewilî nekete bala min de no kuramê min e. Min got wela ne behsa min dikê. Min kir ku ez bigirim min dît dibêjê Bedran. Peyra min dît dibêjê Mihemed. Wey kuro min got yaxê bi kuramê min e nav nakê. Feqîr kat xaniyê kirê de ne hat xaniyê kirê de ne. Yek jê asayîş e, yek jê di firnekê de çixulê, yek jê ser seyarekê çixulê xirada diwezayîn. Şexîl in cem alemê lo. Û evana xwîna şehîda vexwariya û evna bûna hût û evna bûna nza çê û ne kuro min got hat va kesa kê ka bêje min weha tu PKK yî kuro ez pirsa pêş te dikim tu vana ez kê na tu PKK yî ê ka ez ê çilo pê re munaqeşe kim kuro min got zanê ez ê berê xwe dime cem te malê hana yanî nema min hemilan lo bihêl ez biştexlim ez pirsekê ji te dikim bersivê bide talî min meyzand yanî yanî mesela hinek wî erdên bêhişe bêhişe Yani Bedir Bedir bi rastî jî yanî guneha gerekan pê re arîkar bin yanî. Makî bêhişa te re bê bêhiş jê re bikirê û te bidiyê te arîkar bin. Ê erê Bêhişa. na mecid yani her her ekîde tarîqek heye ku miho pê re arîkar bê ekîde tarîqek heye. Inca Xwedê hiş bidiye bira û ew jî ji ba Xwedê ya. أتمنى شي يوم آخذ معك صورة معك لا مال نخراوة سميرو از از على طول تيما ويدي هما زي ورم جنتا وهم يهبدو بينن و... واهلا وسهلا معهم بجد ازوي يعني مرة ما ظلموها Mamosta mamosta tê bişteğlê ez em pakêtik xwe çixara ştometîkê derêxim. اريد هرت Tê شيء besê tê besê berdewam bike rehim. De here de here. Bir dakika şebabler. Yani niha bi rastî jî bi rastî jî gereka gereka mero zanibê bê bê kesê go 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 hêvî tê de hene û kesê hêvî tê de nîne. Yani niha em ez bînim Bedir hêvî tê de hene. Ji ber ku Bedir Bedir bi rastî jî yanî di nava xwe de paqij e. Hinek hene waş teqaliya jêr dibêjin serî dadigirin û henekê xwe pê dikin û ji wî werê eno 400 500 insan hatiye golê dimeyzênê. Nizanê eno wî ji xwe bi kar tênin, nizanê wî ji xwe bi kar tênin tenê werin wê qirêja xwe di di besawî de valekin. Yanî Bedir li ber çavê alemê reş be. Ez hêvî me Bedir li me bihesênê ez weke birakî jêr dibêjim. Tevlî ku vale nabe yanî vê fetrê vale nabe ji besa besekê ji besekê pê dixê. ضيفك بإيطاليا ممكن تسأله يا ما علي بلاخو نابك ايش بوي خدي نا يعني ام مثلا مثلا شو فركة ادن ويان زاتشي gereka ev ştegalîna me de çê nebin û em hemû birayê hevdûna û ehlê hevdûne yanî tê katê ferket idin ji kî re çêkê na wela em biratî û em ê bi hevdû re ştexilin heta ji me werê. كلكم مثل بدر يا خورشيد بدر يحكي على البركة وأنت تحكي على على البركة هي وأنت تحكي على الأنكسة معناته كلكم مثل بعض. بافê Dilşêr niha ferq heye ez bêjim ya bavê Dilşêr tu şaşî û ya bavê Dilşêr tu insanekî bêedebî. Yanî ferq di vê ştegaliyê de heye. Ez niha dibêjim tu insanekî şaşî. Bes Bedir werê bêjê te got vê ştegaliyê jêr de niyê bêjê tu insanekî bêedebî tu hevalê pêkekî û yela biqel ecem. Cudabûn heye kî got te cudabûn nîne. Cudabûn ji vir ji erdê heta ezmana heye cudabûn. Bes hûn ji we werê yanî niha ma ez dev tavêjim enkesê ji ber ku ez enkesê reş kim. Ez dev tavêjim helwesteke enkesê. Tavêjime mewqifekî enkesê. Tavêjim hinek qiyadiyê bêrêz di enkesê de. Bes ez dev navêjim enkesê hemûkî. Û ez wextê ku ez diştexilim jî ez ez bi ez bi gazî diştexilim. Yanî ez hêviya dibînim heta ez diştexilim. Ê bes ew dibêjin ne ev dijminê me ne divê em şerê wa kin wa tune kin. Min ti carî negotiye divê ez enkesê tune kim. Te fêm kir bavê Dilşêr e bavê Beşîr e niza navê te çi ye. Bavê Dilşêr. Ferq gelek heye ferq. Eyvallah saata te xweş bira. أكيد ثورتكم مستمرة. مساء الخير أخي خورشيد أبو حمو أنا سمعت إنه في بوست يبعتوا خبز لروجافا في البوست يبعتوا خبز لروجافا يعني كي قلت يا بدر قلت يا Bavê Hemo çavê te maç kir. أخي خورشيد بدر يشكر Gelek أوجلان ما صفات كي ما حموكا ما صفات كي أوجلان ثاني Ya da Bedir elo. زانێ قاتی هەڤایە ڤا قەحرەمانە یعنی جارنا ژێر جمرت خستە کێمانی و جمرت خستە یعنی نەباشیژی دگۆ وا دگۆ گوت وایە خوینا خۆڕژان ڕۆژاڤادا وتان کەسێت خێ وەکە هەبوو بێژێ بلایەکی تی چێبێ کەس وەکە من نەگوتی بلایەکی تی چێبێ لێگها حدەکی حدەکی انه یعنی ابسط مثال زي شربێنم درۆژاڤادا ئەب ئەسایشێ هەنێک سێ چهار ڕۆژە نەڕازانە ji bo çê ji bo vê alemê biparêzin tedarî li kesî newên fîcarat çê nebin. Kesî ji en kesê spasiya wa nekirin. Lê spasiya kî kirin? Spasiya Ebû Emşa kirin, spasiya Nasr Harîrî kirin û spasiya Nevî Çiya Enes Ebdê kirin û yani spasiya va kirin û ya asayîşa nekirin. Tevlî Rêdûr Xelîl û Nisrîn Abdullah çûbûn Eyda wa pîroz kirbûn jî çûbûne cem wanakê jî ji bo bes. Wala neaferim neaferim ji wara neaferim Hameyzê hameyzê ji bo şahid bê ino wextê ku ez behsa va tişta dikim kesin hene tevlî go nerazî jî bûnê weke qehreman lê min digot û dîsa zê bêjim. Dîsa Şeref û namus go ez di rojava de me û rojava destê min de bûa. Bahor bike zê bi qonderê bi ene kesê re biştalî me eyni bi qonderê. Yanî gazina min di tişta da şoreşa Rojava da. Yek jê kempa Holê û ya dijî ene kesê. Heqa ev her do di Rojava de nemînin, nemînin, nemînin birayê min. Ev ti tiştê yanî tişkî ene kesê Rojava na. Tişkî ene kesê. Ailê me jê niha niha te te ne siyasetê dikê. Te ji muntelaqekî exlaqî tu dibêjê Mesûd Seydo jî ev bersiv ji te re jî. Hûn ji muntelaqekî exlaqî dibêjin ino wela ev tiştê ku ENKSê dikê nayê qebûlkirin. Lê ez ji muntelaqekî siyasî ez dibêjim bîma ino ev ev sêwana hinêkê heye û ev partiyê hinêkê hene ge ez we îhtîwa nekim ê li dijî min werine bikaranîn. Feîzen divê ez çareserîkê ji mesele re Kuro bikim. ne tiştikin ne tiştikin heta li dijî te Na pêk keko herin. Dûbê na kûçikin na keko dû li dûbê Rojava kûçikin ne birayê tiştikin. min ne rast bin tim û dayim Ka ez ser tim û bêjim dayim. bêle ser bikem lênim bêle ser tijî weke Bedir neke. Li Rojava ne tiştekin qehreman. Bêje tezkirim hevalê Bedir. Na wela haşa. Ho dikişêne iştegaliyê. Elmuhim li Rojava li ser erdê xidmeta wî miletî de ne tiştekin. Lê li cem dijmin weke kaxetekê gel tiştekî gelekî mezin in. Li dijî Elî Ebû Mehmûd kamî re bişî rehim Elî Ebû Mehmûd. Li dijî şoreşa li dijî şoreşa wî miletî li dijî Rojava têne bikaranîn, li dijî PYD tê bikaranîn. Ji ber vê yekê em dibêjin divê çareserîk ji mesela va re hebe, divê ev îhtîwa bin, divê yek helwestîk çêbê. Deqene weke kaxetê ji destê dijmin derkevin. Nema werine bikaranîn dijî wan nakê. Te fêm kir ya qehreman? Belê belê. Tê ji muntelaqekî Baş e mamosta mêvanê min hene rihê min. Hele hele selam. Kezeba min om kêfxweş bû got tevayî me bûyî mamosta Xorşîd. Ez bo Naşit kiş naşitê Kurd. Ez boyî Mesûd Seydo. Tevlî bûm ha. A ez ez tişta neqet dikim, ez tişta neqet dikim. Mesûd Seydo Mesûd Seydo micrim e guhê xwe nediyê. Ene ene ji bo em kesê razî kim ez rexna te dikim. Ji ber ku şaşitiyê te hene ez rexna te dikim. Çavê te maç kim kezeba min o. Ser serê. Şeva te mînê xweş rehim. Hele. Oxir bê kezeb. Êdî ta ez Ah, Ali Ebu Ali Ebu Mahmud min kamera şerşand. Emîn Çavreş birayê min o. Ma kamera hemiçkî ji min re şîn bel cem te tenê xwe nake. Êvar baş Şev birakê Elî. şev baş silav û rêz ji bo te û ji bo mîvanê te Ser û çavê min. kek Qehreman Eyda Newroz li çar parçeyê Kurdistanê pîroz bê û li Hêsrê bav û dî şehîdan pîroz bê. Ser çavê min ser serê min. Kek Li wir jî pîroz bê. Qehreman Em bikin nekin em gişkî Kurd in û ez teşekkür dikim te ew derfet da min ku ez însanê camêrê wek bîna te şebab ez vêr derketim. Tu çavê min î, ser serê min Roja hatî. roja ku 15,000 keç û jinê Şengalê hatin girtin û heta roja îro îna bike wexta em serê xwe datînin ser vê beelîfî heta hêsir ji çavê me nên em ranazên. Belê. Em çawa bikin birayê min? Bes ez dixwazim rîsalekê bigihînim miletê Kurd. Yaw Xwedê em Kurdan e, zimanê me Kurd e. Çima em destê xwe daneynin ser demîrê xwe? Çima sibê heta êvarê em bi wa keçikê hane ku porê xwe dor serê xwe digerînin û di hindir mewziya de ne, em bi wa keçika re xebera dibêjin, em bi wa xorta re xebera dibêjin. Ebû Bedir ez vêr derketim gelek car, gelek car, gelek car. Ebû Bedir însankî xweş bû, însankî dilê xwe yî paqiş bû, însankî te jêr de şor dikir ji me re fehm dikir. Yawo ane tu dibê belkî Ebû Bedir sibê heta êvarê araqî vexwariye. Bes wê risma wa sê zaroka rake û ka zarok ka ka ka. Yawo yek ter derket bêl yek biştexilê ma na ane wexta ez neştexilim ji bo çi te ez bi xwe derxistim. Amê min delal bavê Mehmûd bavê Kerem kir. Mehmûd. Nabe ka zarok abi. Na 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 emrê min 45 sal in. Ez 45 salî. A. Salî ma. Ez wexta derdikevim ez dixwazim rîsalekê bigihînim miletê xwe ez dixwazim ana wexta ez li te gudarî dikim ku yek dibê kê qehreman êzîtî bi mir derkeve ez dibêm ya Rabbî Qehreman derkeve û nerê bira heta dawiya bes ez zanim iştexilî xweş te derdikevin. Ana ez bi besekî re derketim merîvê min e ebû welat. Keçikek ji a bakur bi wan re derketiye. Ya welleh heram e ew keçika derkeve. Ya her yek tê ê ene kesê ya hûn qurbane gorna Mela Mistefa Barazanî bin ya hûn ne ji hûn ne ji hizba Mela Mistefa Barazanî ne û me ana kek qehreman kînga rêxistinê PKK ew YPJ ew PYD kînga ji vî ji wer çêkirin ku sibê heta êvarê ser besan xeberan bi alemê re bibêjin. Qebûl nakin. Û welleh Mela Mistefa Barazanî jî 23 sala di çiyayê Mehabatê de dawî dikir. Welleh ew jî wana ho nake nabê here xebera bibêjin. Vana giyê dolaran in, vana xwefirotin e, vana nizanin di hindir mala wan de çi dibê. Bira sê rojan hindir mala xwe miraqibe bikin, bira hînga şorê keçikê me bikin. Ê welleh Em sê bira ne. Birakî min pû 15 sal li Qendîlê ye. Ez niha nizanim li Qamîşlê ye, li Kobanî ye, eceb şehîd ketiye. Ya hûn çi qemîşa me re dibin yaw? Ya we teme nekirê hûn sibê heta êvarê ser besan la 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 ya hûn çi gerek e ya? Yanî em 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 êdî fedî dikin bê em Kurd in ya welleh em ne Kurd in ya em qurbana Kurdetiya xwe bin kek qehreman. Xwedê rast e birayê min. Ebû Bedir wexta dostê xwe hene, birayê xwe hene, merîvê xwe hene. Ma însan bikê nekê merî bêxwedî nabê. Yek jêr biştexilin, ya Ebû Bedir ya bira çar însan bi ter derkevin, bira şerîf bin, bira pak bin. Çêtirî ana niha 295 heb li te dinêrine. Bira va 295 hebana paqiş bin, çêtirî ku 2500 wek Ebdîn bi ter derkevê. Bavê Mehmûd, Bavê Mehmûd, ez Kerem kir. sozê ji te re dim. Ez sozê ji te re dim ku qehremanê Zîdî ha niha. Vê deqê û heta 15 deqî de. 15 deqî de saeta xwe erim kes bixwazim ez karim bikim ku niha 2000 insan li min bihesê. 2000 insan. Na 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 ez te rica dikim wilo neke. Lê ez ez wilo nakim rihê min. Mana layîfê min Berê layîfê min gişt gihabûn milyonek însan lê dinerîbû, milyonek însan gişt ji sefha min a kevin. Ez nema wê sergêjayiyê xwazim ji xwe re. Ne ji xwe re ber 200 camêrê wek te bin, ber 200 kurdê wek te bin, çêtir e ji deh hezarê faş re heşe dûrî keremata. Û birayê Kawa ez destûrê nadim tu Bedir re derkevê rihê min a. Heyfa te tu Bedir re derkevê Kawa Hesen. Heyfa te got herê Pê re biştexlê jî. Kek Ber got tu karê wan ne xebera pê ve, ji xebera bidin te. Kek Qehreman, ez vê sualê ji te û mîvanê te hemûya dikim. Kerem ke rihêm. Berê pêşeroja, paşeroja me ixtiyarê me digot, digot filan eşîrê, filan gundî li Şengalê, li Tirkî, li Sûrî digot egît hebûn. Erê. Bilme'na egît çi bûn, diçûn xezwa vedigerandin. Belê. Alemê dihat malê wan talan dikir, wan jî diçû vedigerand, digot filan kes lawê filan, digot egît e. Erê Em hîro xeyrî PYD û YPJ û ê ku tên berevanî ber Kobanî û axa Kobanî Rojava ve dikin. Em ê hindir mewziya de em xeyrî wana ti egît li dinyayê nabînin. Û heqîqet vayê ma ana ê ku dimirin Em bibêjin li Kobanî niha dibêjin PKK tê şer dike, PKK ser serê min. Wexta Kobanî kete ciyê teng wela ez ne ji kesî sar e û min ne ji kesî germ e. Ji ê mê Qendîlê dihatin xwe ser têla re çe dikirin û her yek bedelî sed zilamê me bû. Dihatin şer dikirin. Îro li cem e şehîd ketine. Îro ê hene ku ku ê hene kesê ban dikin dibê va mîtê Tirkan in bira va ji vir derkevin. Ya ew mîtê Tirkan in lê tu çi ye? Tu sibê heta êvarê te kaxet ra destê Erdogan te dibê ka em va Kurdan qebûl nakin. Ahaha ka we çû Efrîn rêzgar kir ka we Efrîn çi kir? Ne we namûsa Efrînê talan kir ya hûn qurbana Efrînê bin Efrînê. Ya ka jinê Efrînê ka wek Barîn Kobanî bi sîngê wê dijmin lê xist Erdogan û emsalê Erdogan. Lê xistin şehîd xistin û pê le sîngê wê kirin. Yek yek ez ser bes guhdar dikim yek anî makînek rakiriye rasimêlê xwe dixê simêlê xwe kur dikê wa dikê. Yaw dibê madel ku di Kobanî de pîrekê me û zarokê me dikine hepsê me ne gerekî simêlan e. Yaw tu berê kînga xwedî simêlê xwe bû yaw. Tu kînga xwedî bûyî. Tu basa bû George kî. Ya ez naxwazim îsana bi nav bikim. Tema haşî te. Ez zanim basa wê kî. Haşî te gemarin wê xebera ji mir bidin. Bes gunê min li sî te ez niza bixwînim ku kesî xeber ji mir datî bibêjî. Na rihê min, sefha min, li sefha min yekî ku xebera bide ez qonderê pê re şixulînim. Çênabe xeber hebin. Ê ku werê bir muhterem werê nirîna xwe bêjê û muhterem jî nirîna ê derkevê birayê min. Ana kak Qehreman qusirê nenêre, tu li kê derê diştexilî? Ez li Almanya me birayê min. Ha tu li Almanya ser serê min. Kak Qehreman ez vê sualê dîsa ji te û mîvanê te bikim. Kerem ka. Berê her her bajarekî yek diçû Almanya. Malê xwe difirot, erdê xwe difirot, hewşa xwe difirot, heya xwe digihand duwalekî. Werge newerge? Wexta ku go li Rojava dawî dibiye û alem dimiriye û qapiyê Almanya vekirin û ê Amerîka Fransa vekirin û ê niza çi vekirin ji welleh dîsa ji bo xatirê wa şehîdana ew alem gî derbasî dewleta bû. Lazim e sibê heta êvarê ji wa şehîdan re nimê bikin nimê nimê. Yani çima çira em Kurd hetanî em hetanî vê deqê em hevdu dixînin feqa dijminan. Xwedê birayê min bawer bike ji Xwedê. Ê te dît ev 31 salê me min li Elmanya. 31 sal. Ketime sala 31ê. Bawer bike yanî yanî gelek hevalê min li vê derê gelek ji wan nema zanin xweşik bi Kurdî jî biştexilin. Ji ber ku ez li vê derê bêje mezin bûma. Min sê ribê emrê xwe li vê derê derbas kiriya. Û dan û standina me hemû bi Elmana wan re ya. Bawer bike ji wexta şoreşa Rojava ava bû û ew ferman bi serê Şingalê de hat, temîr û ojdanê min tehemûl nekir. Ez derketim. Bi Xwedê xeber hatin min, bi Xwedê tehdîd hatin ji min re û tiştek nema nehat serê min. Tiştekî Xwedê nehewce ez hemû tiştî bêjim. Lê bi Xwedê jî ya xwe nayêm xwar û nehatim xwar jî. Nehatim xwar û nayêm xwar jî birayê min. Ji ber ku axa min e, welatê min e, ji bona şerefa min xeber ji min re bên, xem nakî. Ana dibêjin dibêjin pêşmergê Rojava. Qusirê me nêre pêşmergê Berezanî wexta ku Kobanî kete cî teng me dî ku hatin di erdê memnû re di erdê yasax re 1800 kîlometre ew jî hatin. Ana te wexta sema'a danî sewta min li min vedigerê kek Qehreman. Ê bi Xwedê sema'a xelas bû, betariyê wê xelas bû. Rihê min gotinê xwe yî talî bêje û ez jî zê bêje ez ê besê bi dawî bibim rihê min. Ser dilê min. Wexta ku 15,000 keç û jinê Şengalê dilê me, cîgera me, kezebê me, qîzê me ku DAIŞ'an girt û bir çû. Çend pêşmerge wê çaxê çûn şehîd ketin. Camêrkî niha hat, ew bi xwe jî qey pêşmergeyê Rojava bû li wê derê. Got ku me Şingalê baz da me got em şehîd nekevin. Yanî anî ser xwe. Kek Mesûd Berezanî wexta ku gêrîla çar îsan daketin, Kek Mesûd Berezanî nate di çiyayê Şengalê de silav li wan neda. Silav li wan da, bi wan re jî li erdê rûnişt. Ha, çima vê gî nabînin? Çima îro seba xatirî çar dolaran sibê heta êvarê qîz û jinê Kurda dibêjin? Û silav û rêz ji bo te û mîvanê te û ez teşekur dikim ku te ew derfet da min ku ez ê sibe de bibêjim ji dostê xwe re ez ê bibêjim ez wek zilamekî şebab wek qehreman Êzîtî ez vir derketim û te va bersiv ew da min ku ez du deqa bi te re derketim. Çavê te maç kim ser serê min, em kêfxweş in derket bi hatina te, bi dîtina te, bi deng û rengê te birayê min. Sax bî baba. Şeva û mînê xweş. Silav û rêz. Baş e birano ez ê vêce hêdî hêdî layfa xwe yan jî besê xwe yî mubaşir ez ê bi dawî bînim çavê we maç dikim. Mefhûmê bênamûsiyê birayê min bênamûsî ne kesk e û ne sor e û ne şîn e û ne zer e birayê min. Bênamûsî axa te welatê te û miletê te û ala te û zimanê te ye. Wexta ku dijmin were ser axayekî û qewet zêde yekî çêbû yek dev ji axê berdê û yek milet diparêzê. Wexta ku te milet parast birayê min divê te hej zimanê xwe û ala xwe û û miletê xwe hebê. Em ê bên mîsal nimûnek li ser Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê Ne bi Şingalê berda, ne berevanî ji axê re kirin û ne berevanî ji milet re kir. Dev ji toz xurmato berdan. Xîlala çar saeta de Kerkûk ji destê wan çû. Birayê min, mana wê devşe ax û miletperdan. Em ê bên ser alê. Di berlemanê Başûrê Kurdistanê de wek Elî Bapîr hene, ling danîne ser ling birayê min. Wexta sirûda ey reqîb lê dixê, ranabin ser xwe hurmetê nadin wê alê. Û hurmetê nadin sirûda ey reqîb dibêjin kufr e. Çilo ala we roj di nêvî de ye. Çilo sirûda ey reqîb dibêjin dîn îman û ayîn îman Kurd û Kurdistan. Em van gotina qebûl nakin. Pêl wê jî hat kirin birayê min. Ya dijî ziman sê ribê miletê Kurd li wê derê. Ji camiya pê ve tişkî dinizanê. Herin cejna Newrozê binêrin û li û li û li mewlûda Mihemed ya pêxemberê pêxwasê Sahrayê binêrin bê ma kujan gelkî mezin e birayê min û kujanî bêtir bi geşe û çiqasî pê radibin yan di roja Remezên de zimanê wan jî hatiye degîşkirin û ala wan nayê qebûlkirin bi destê wan û di nava wan de sirûda wan nayê qebûlkirin dev ji axê berdan dev ji milet berdan tiştek nema ku nehat serê wan û berî dehê sala jî şeref û namûs li eswaqê nexasa hat firotin berî dehê sala hê dema Sedam ku jinê Kurda û keçê Kurda birin li welatê Misirê, Siûdî Erebistan, Xelîcê Erebî ku li wa dera firotin û şeref û namûsa Kurda heta niha jî zarokê wan mezin bûne bûne jin li cihê raqîsat û maqîsata şixulin heta niha jî hinek carna derdikevin abê em zanin em ji Kurdistanê bûn em zarokanî anîne vê derê û min li va dera avêtin. Xelkê ew mezin kirin û di cihê deara de, di cihê nebaş de wan didin şixulandin. Bawer bikin ji Xwedê ku deh sala dûvê ku çi kirin qalib û rast nebû. Heşayî wan li bê camêrî qenc di başûrê Kurdistanê de. Heşayî Kurdê welatparêz. Ku Kurd Kurdistanê li Efrîqya çêkin, başûrê Kurdistanê serrast nabe. Ji ber ku başûrê Kurdistanê li ser sê tişta hatiye avakirin. Her sê tişt jî mala xelkê, mala welata xera dike. Yek jî eşîrtî, ya dijî dîn, ya sisêya jî berjewendiyê şexsî. Başûrê Kurdistanê li ser van her sê tişta hatiye avakirin. Û taliya wê feşela, taliya wê dîsa malxerabûna, taliya wê dîsa ferman û enfal in, taliya wê dîsa kevir li ser kevir namîne. Çavê we tev de maç dikim birayê min bes e birayê Kawas Teabîb. Rihê min xwedê ez gelkî westiyam çavê te maç dikim bihêlin sibahek em dîsa bi hev re derketin. Şeva we tev de mînê xweş bijî Kurd û bijî Kurdistan û bijî şoreşa Rojava, bijî şervanê azadiyê, bijî her pêşmergekî qehreman, pêşmergekî ku bi dil û canê xwe ji bona welatê xwe şer dike. Çavê we tevde maç dikim û ez hêvî kim we mefhûmê bênamûsiyê fêm kiribe birayê min û şeva we tevde bimîne xweş.